Bi navê Xwedayê Dilovan û Dilovîn di televîzyona Mesopotamya de bi bernameyeke nû em îşev li pêşberî we ne guhdar û temaşevanên hêja. Armanca me bi munasebeta meha pîroz, meha Remezanê ku îro bi milyonan gelê bawermend vê rojê weke roja meha herî pîroz qebûl kiriye û di vê rojê de li nefsa xwe xwedî derdikeve û xwe birçî dihêle, me xwest em bernameyekê li ser wateya meha Remezanê û her wiha li ser pirsgirêkê netewa xwe, li ser fikr û ramanê netewa Kurd, li ser fikr û ramana hişmendiya ola Îslamê di nava civaka me de û em dixwazin her wiha di hêla sosyolojîk de jî binêrin Ku çawe yekî bawermend pêwîst e çawe nêzîkî ola Îslamê bibe, Xwedayê Teala çawe emr û ferman kiriye di Qur'ana pîroz de, pêwîst e yekî bawermend çawe li ola Îslamê, li Qur'ana pîroz xwedî derkeve, çawe xwe xeta Xwedayê dilovan û xeta Hezretê Pêxember bişopîne. Ev pisporên vê hene, alimên vê hene, Yê ku bi sala li ser vê ked û xebat dayî bi sedê em hemî jiyana xwe li ser kar û xebat meşandî, alim û pisporên me hene. Îşev alimekî me yî bi navûdeng li her çar beşên Kurdistanê tê naskirin. Ev alimê hanê ne tenê wekî alimekî yê olî, bi rastî jî hem civaknas, hem wêjezan, hem kurdîaxêv û hem jî xetîbekî gelek bi navûdeng e. Seydayê me yê birêz Doktor Şêx Murşid Me'şûq El Xiznewî ye. Em îşev vî profesorên ilm û irfanê dêxin mêvanê xwe û gelê me yê li her çar beşê Kurdistanê em hîvîdar in bi hev û din re em li pirs û cewab û bersivên xwe bikin û seydayê me ji me re binirxîne. Em bi vê munasebetê xêrhatina hemî temaşevanan dikin û em bi dil û can xêrhatina Seydayê birêz Doktor Şêx Murşid Me'şûq El Xiznewî dikin. Seydayê birêz tu bi xêr hatî. Gelek spas mamoste Gernas Xwedê ji te razî be înşallah. Spas bo te, spas bo heme temaşevanên ku li me guhdar dikin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku yanî ev şeva me îro bibe sebebê xêr û bibe sebebê başiyê ku em karibin tiştekî, xizmetekî ji bo miletê xwe yî bindestî, mezlûm bikin înşeallah. Bibe ew jî alîkarî, bibe jî ew jî sebebek ku miletê me ji bin zulm û tehdê derkeve înşeallah. Spas bo te, spas bo hemû dost û hevalên ku di Mezopotamya TV de kar dikin. Seydayê birêz bi rastî dema em dibêjin Şêx Murşid, Doktor Şêx Murşid El Xiznewî berî her tiştî tê bîra mirov xîtabeta li ser ilm û irfana ola Îslamê bêhtir tê bîra mirov. Dema mirov li dîmenê we temaşe dike, mirov rastî jî naxwaze heta dawiya bernameyên we li we temaşe û guhdarî bike. Ev şansekî gelekî mezin e. We îşev dema xwe ji me re veqetand ûn vê meha pîroz ûn bûn mêvanê vê bernameyê. Ev televizyon, televizyona Rojhilata Navîn e, landika şaristaniyê ye û gelê me jî niha bi hezaran Wê li bernama we wê li gotin û axiftinên we guhdarî û temaşe bikin. Vêca me bi sala ye em we nas dikin, bi sala ye em we dişopînin. Yanî heger ku bi rastî di serdema me ya îro de heger ku ew qas gotin û ayet û hedîs û têgeh û nirxandinên we kirî, heger ku em lê xwedî derketana, civaka me lê xwedî derketana, Niha bi rastî me merheleyên gelekî mezin ango qonaxên gelekî mezin me paş xwe ve hiştibûn, em gihîştibûn asteke gelekî bilind. Lewra çi tişta we gotî li ser heqîqeta ayeta Quranê, li ser xeta Hezretê Pêxember, li ser rastiyê bê berjewendî, bê berjewendiyên karyerîstîk û bê menfîetê şexsî hemî wekî kaniyekî ji zozanê Fereşînê biherike û ser dilê me de were xwar û em vî awayî tim nirxandinê xwe kirine. Vêca ji ber wê em careke din sipasdar û minetdarê van nirxandinên we yên pîroz in Seydayê min. Me Spas kekê Gernas Xwedê ji te razî be înşallah. Gelek spas bo van. nerînê te, bo vî hestê te, bo vî wesfê ku te da min, ez ne li gorî wê me jî yanî Xwedê Teala me efû bike ji wê kêmasiyê ku em tê de ne, lê mirov hewl dide yanî ku xizmeta miletê xwe bike li gorî rastiya ku me ji dînê Îslamê fêm kiriye. Nexasim jî demê ku mirov bibîne ku ev ola hay pîroz, ev ola hay mubarek, eva ku piraniya miletê me, piraniya civaka me pê behwermend e, demê ku hin kes yan jî em bêjin dijmin vê ola hay pîroz ji me re bi kar bêne wekî kelemekî, wekî bombekê ku bixê pişiya civaka me de, yanî ew dibê wacibek, ew dibê erkekî me ku em rastiya dînê xwe ji xelkê re bidine xuyakirin, bi taybet ji miletê xwe re bidine xuyakirin, ji bo xatirê ku em wê şaşiya ku dijminê me dikevinê de bi navê olê, yanî eger dijminê me bi navê olê neketiba wê meselê de, belkî me rê bêhtir ji siyasetmedara ve hiştiba. Bes ji ber ku ol bêhtir tê bikaranîn pişiya vî miletê hay mezlûm, piştiya pişiya vî miletê hay bindest û ev miletê ku seraserê dîrokê qurbanî û başî û xizmet kiriye ji vê ola hay pîroz re, ev na wacibek dikeve sukra me de, ev na erkekî îmanî, behwermendî dikeve sukra mirovê musulman de ku bersiva wê bide. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em layiqî wê bin. Spas dikim bo wan pesnê ku te da. Dibê ku ez ne layiqî wê bim lê ez hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku em li gorî wê înşeallah xizmet bikin. Vica tedî hîkaye ye, rîwayet e, tedî dibêjin dibê dibê dema Nebî Sileyman bûye reîsê padîşahê temamê mexlûqata, heywanata gotiye ka em hediyekê ji Nebî Mûsa re bibin. Vica dibêje dibê kulehekê Bi rastî çengek yê morîstankê çengek yê kulehê kiriye devê xwe de ewê gotiye ev jî hediya min e. Bi ca jê pirsîne gotiye yaw ma tê çengê kulehekê tê ji Nebî Mûsa re bibî tê wê çi jê kê? Gotiye yaw her keskê li gorî îmkan û derfetê xwe hediya xwe dibe. Bi ca bi rastî jî me li ser jiyana we Seydayê birêz me kurtek nivîsek amade kir. Me ev kurtenivîs me kiriye weke xwendinekê, weke meqaleyekê di derbarê jiyana we de. Heger ku ji deryayê dilopek be jî, lê belê dîsa jî hêjayê ku civaka me, gelê me bi rastî jî we nas bikin, Şêx Murşid Mehşûq El-Xiznewî nas bikin. Pêwîst e em kurtejiyana we bi gelê xwe re parve bikin. Em niha bi hev re li kurtejiyana kesayetiya we temaşe û guhdarî dikin. Kerem ke mamosta. Doktor Şêx Murşîd Meşûq Xeznewî li sala 1977 an de li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo hatiye dinyayê. Kurê duyem yê Şêxê Şehîd Şêx Meşûq Xeznewî ye, yê ku li sala 2005 an de li zîndanên dewleta Sûriyê hate şehîdkirin. Şêx Murşîd oldarek e ku doktoraya wî di lêkolînên îslamî de heye û li ser mijarên nûkirina olî gelek dîtin û ramanên wî hene. Ew ji hêla ciwanên gelê Kurd ve têt rêzkirin. Ji ber helwêstên wî yên zelal di parastina mafên gelê Kurd de nav û dengekê wî yê fire heye. Şêx Murşid Meşûq Xeznewî zewicandiye û pênc zarokê wî hene û li sala 2006 an de koçberê Ewropa li welatê Norwêjê bûye. Niha li wî welatî dijî û serokatiya Weqfa Şêx Meşûq Xeznewî ji bo diyalog, tolernas û nûvekirina dînî dike. Ew beşdarî gelek konferansên olî û siyasî yên têkildarî karûbarên Kurd û Sûriyê dibe. Doktor Şêx Murşid weke îmam û waîzek li Mizgefta Sunne li Norwêjê û endamê Komîteya Diyalog û Nirxandinê digel kesên ku tevlî şer bûne dixebite. Bernameyek ku ji hêla hikûmeta Norwêjî ve. ji hemwelatiyên xwe re ku beşdarî çûna herêmên şer û şer bûne li Sûriyê da ku wan vegerînin nava civaka Norwêjê. Gelek bernameyê wî li ser TV'ên kurdî hene û çêbûne. Baxçeyê Gulê li ser kanala Kurd Yekê. Peyam li ser kanala Kurd Yekê. Peyamek taybetî li ser kanala Kurd Yekê. Qiblename li ser kanala Ronahî. Ol û Civak di kanala Newroz TV de û bi dehan bernameyên wî hene ku li televîzyonên kurdî hatine pêşkêşkirin û niha li ser medya civakî jî bi dehan bernameyên wî hene. Gelek pertûkê wî jî hene li ser Kurdistan û mafê çarenûsê nêrînek fekhî ye. Belê Seydayê birêz ev jî kurte jiyanek bû em wisa bêjin yanî heger ku gotinin we hûn lê zêde bikin. Gelek gelek spas gelek spas mamoste Gernaz destê we xweş bê destê wan dost û biraderê me go di teknîkê de di montajê de di pişt ekranê de ew xizmet kirina destê we xweş bê. Gelekî xweş bû, gelekî ciwan bû mala we ava û hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku em ew ê xizmetê jî ji miletê xwe re hê jî em berdewam bikin. Yanî tiştê ku we anî ziman yanî ne layîqî civaka me ye, ne layîqî miletê me ye, hê jî biçûk e, hê jî tiştekî hindik e. Ji Xwedê dixwazin ku ew qewetê bidê me ku em hê jî xizmet û başiyê bo miletê xwe bikin, em nerîna wî ne, em hestî wî ne, em êşa wî ne bigihêne cihê ku destê me bigihê de înşeallah. Gelek spas bo we mamoste. Belê Seydayê birêz niha em hêdî hêdî der ber bi pirsa ve diçin ji bo ku dema me jî bi rastî mixabin helbet yanî dema mirov demê hesab bike Li gor tişta ku were xwestin û pirs û bersiv rastî jî dem ji xwe têrê nake. Hindek pirsên sereke me amade kirine. Em ê va pirsên hanê hewl bidin yek bi yek ji seydayê xwe bikin. Pirsa me ya yekem ji bo ku em di meha Remezanê de ne, bi munasebeta meha Remezanê ez dixwazim pirsa ku dibêjin rojî wateya wê û feydeyên wê çi ye? Yanî mirov dikare dema yekî rojiyê bigire sebebê wê çi ye rojiyê digire? Rojîgirtin wateya wê çi ye? Ev pirsek e û bi vê ve pirsê ve girêdayî yekî seferî nik dikare dibêjin te dît him nav me de dibên filan kesî ha seferî ye rojiyê nagire ya jî nikare bigire lê belê karker û gundiyekî di zeviya genim de Rojê heta êvara li ber germa havînê 40 derece germ dixebite, ji wî re fitoya ku rojiyê negire bi awayekî zelal tine ye. Û ew jî wî germê xwe di wê meha havînê de nebire, germê wî di seri de diçe. Gelo bi va her du pirsê me ve girêdayî Seydayê me wê çi ji me re bêje? Fermo. Spas Xwedê ji te razî be mamoste ser va her du pirsa her du jî bi hevdû ve girêdayî ne. Xwedê Teala bi xwe di Qur'ana xwe yê pîroz de ji me re daye diyarkirin sebeb û sedema rojîgirtinê ji mirovê misilman re. Yanî ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Beqere de ji me re daye diyarkirin çima em rojî bigirin. Yanî rojî wê çi faydê li mirovê misilman bike. Ew jî ayeta Qur'ana pîroz e demê ku dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, kutibe aleykumus-siyam, rojîgirtin li ser we hatiye ferz kirin, kema kutibe alellezîne min qeblîkum, çawa ku li ser ummetên berî we jî hatiye ferz kirin. Çima ya Xweda, ji ber çi, sebebê wê çi ye, rojîgirtin wê çi faydê li me bike? Dibêjê leellekum tetteqûn, ji bo xatirê ku hûn bigihêne teqwayê. Mixabin gotina teqwayê civaka me musulman wilo ev gotina teqwayê wilo biçûk kirina, wilo biçûk kirina, wilo biçûk kirina ta derecekê ku ketiye meselên ku wela tu li mêja bikê û tu xwe dûrî heramiyê bikê. Tevli ku evna beşeke ji mesela teqwayê. Me'na teqwayê ew e çawa ku cemî'ê ulema'ê misilmana didine diyarkirin, lê wextê ku têne warê praktîkê de, têne warê emelî de tetbîqa wêne mixabin dûr dikevê. Gotina teqwayê yanî ku Xwedê Teala te bibînê li wan cihê ku hez dikê te bibînê û Xwedê Teala te nebînê li wan cihê ku hez nakê te bibînê. Yanî Xwedê Teala hez dikê ku tu mirovekî limêjker bî. Xwedê Teala divê ku te bibînê li wan cihê ku tu limêj bikî. Xwedê Teala hez dike ku tu mirovekî heqî bê, tu edaletê bikî. Divê ku Xwedê Teala te bibîne ku tu wê edaletê dikî. Xwedê Teala hez nake ku tu mirovekî heramiyê bikî. Xwedê Teala hez nake tu mirovekî zalim bê. Divê Xwedê Teala te nebîne ku tu mirovekî zalim bê. Ferojîgirtin alîkariyeke Xwedê Teala çêkiriye xayeta rojîgirtinê, armanc û hedef û xayet û sebeb û sedem ji rojîgirtina mirovê misilman ku mirovê misilman fêr bibe çawa xwe nêzîkî emrê Xwedê Teala bike, xwe dûrî wan heramiya bike. Mumkin nîne mirovekî misilman eva îro emrê wî na 40 sala, 50 sala, 60 sala limêj dike, rojî digirê û hê zulm û te'dê dike. Mirovekî misilman e hê rojiyê xwe digirê, limêjê xwe digirê, hê ew limêja wî na, hê ew rojî girtina wî na, men'a wî na nekiriye ku te'dê li xelkê bike. Yanî îro em nimûnekê bidine ziman, yanî ew nimûne hane ber çi meselekî şexsî bê, yan jî çi meselekî giştî bê. Mirovekî misilmanî ku li mêja dikê, rojiya digirê, hê heta vê deqê heq û mafê xwişka xwe dixwê, heq û mafê xweha xwe dixwê, birayê xwe dixwê, yan jî miletekî misilman hê heqê miletekî dî misilman dixwê, evna tiştekî ji rojîgirtina xwe fêm nekiriye. Ev gotin ne ku ez tohmekê dixime sukra xelkê de, yanî îro em nimûneyê bêjin behsa xwe bikin bi îtîbar em nav civaka xwe de ne, em ji êşa xwe diaxivin. Miletê Kurd miletekî bindest e, miletekî mezlûm e, miletekî bin îşkencê de ye, miletekî bin te'dê de ye. Mixabin ji destê birayî wî misilman ku Tirk in, Ereb in, Faris in. Wextê ku li mêja vî cemaetê rojîgirtina van milete men'a wana neke ji vê zulm û te'da ku dikin, ava qîmetê rojîgirtina wan nema, ji ber ku ew rojîgirtin ew negihandine teqwayê, ku teqwa ku cemî'ê ulema'ê misilman e cihê îtîfaqê ye, ku dibêjin ku Xwedê Teala te nebîne li wan cihê ku hez nake te bibîne, ku zulm û te'dayî ye. Esasen Pêxember eleyhî selatû weselam didê xuyakirin. Dibê mirovekî rojîgirtin rojî digirê heye lê ti fayîda wî ji rojîgirtina wîna nîne. Sebebê ku nîne ku men'a xwe ji zulmê nake, men'a xwe ji derewa nake, men'a xwe ji te'dê nake. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Rubbe saîmin leyse lehu min siyamîhî illel cû'u wel ataş. Însanek heye rojî digirê, ti fayîdê ji rojîgirtina xwe nabînê, Ille tîbûn û birçîbûn, netîca wê zulm, netîca wê te'dê, netîca wan heramiyê ku dikê, netîca ku li cihekî ye Xwedê Teala hez nakê wî lê bibînê. Ve rubbe qaîmin leyse lehu min qiyamîhî ille seheru we't-te'eb. Însanek jî heye di van şevên hay pîroz de, di vê meha hay pîroz de ku ji însan tê xwestin ku xwe fêrî teqwayê bikê, xwe nêzîkî Xwedê Teala bikê, rabê li mêja bikê, Pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin dibê ew li mêja wî ne ti fayîdê lê nake illa westandina çoka. Sebebê ku westandina çoka tenê lê dike ji ber ku li mêja wî ne men'a wî ji xirabiyê nake ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re didê diyarkirin hedef û armanc û sebeb û xayet ji van îbadeta çi ne ayeta Qur'ana pîroz Dibêjê, Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Yanî tu mirovekî misilman î, ji te tê xwestin ku tu limêj bikî. Fe îmana te bi Xwedê, zaîdî limêja te gerek netîcekî rast bidê. Ew netîca rast ew e ku men'a te ji fehşa û munker û zulm û te'dê bikê. Demê ku tu limêj dikê û men'a te nayê kirin ji vê zulm, Ji vê te'da ku tu li xelkê dikê, dêmek kêmasî ya di limêja te de heye ya kêmasî di îmana te de heye. Meyze bike mamoste yanî mesaj û rîsaleta Xwedê Teala daxwaza lêborînê dikim eger şirovekirina vê de milo fire dikim yanî esasen îslam dînê îslamê hatiye ji bo xatirê ku edalet li civakê çêbibê. Wextê ku mirovê misilman li mêja xwe dike, rojiya xwe dike û edaletê nayêne civakê, zulm û tehdê dike, eva fayîda vî însanî ji li mêj û rojiya wîna nema. Ji ber vê yekê te sual kir, çima mirovê misilman rojî digirê? Mirovê misilman rojî digirê ne ez dibêjim, ne tu dibêjê, ne şêx û mela dibêjin. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de ew bi xwe ji me re didê diyarkirin çima mirovê misilman rojî digirê, dibêjê, Le'ellehum yetteqûn, ji bo xatirê ku karibin perdekê, ji bo xatirê ku karibin dîwarekî, ji bo xatirê ku karibin hacizekî bixine navbeyna xwe û wê zulm, wê tehdê, wê heramiya ku li xelkê dikin. Ji ber vê yekê îro wextê ku mirovê musulman, em bi taybet em behsa civaka xwe yê Kurd dikim, wextê ku em tev musulman in û em tev li mêja dikin, em tev rojî digirin û birakî mî musulman çi Tirk e, çi Ereb e, çi Faris e, rabê wê tehdaha li min dike, min tune dike, hez dike ku min mehû bike, ava ev însanê hana ti qîmet ji li mêja xwe re nehişt, ti fayîde ji li mêja xwe re nehişt, ji ber ku ev li mêj û ev rojî girtina wî ne, men'a wî ji vê zulmê, ji vê tehdê nekir, ji ber vê yekê wek ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Tu rojî digirî, lê ew rojî girtina te ji xêdeyî birçîbûn û tîbûnê nadê te. Ev bi kurtayî bo pirsa te yî ewil mamoste. Pirsa duwem yanî ji bo xatirê wan kesên ku zehmetiyê dibînin di mesela rojîgirtinê de yanî ulemaê me hemî jî pê axivîne, dane xuyakirin. Ev na girêdaye bi her însanekî ve yanî ev na ne ku mîzanek e, Ne ku qaîdeke ku gerek em deynin her kes ser bimeşê. Her yek bi halê xwe nas dike. Her însanek bi nefsa xwe nas dike. Ji ber ku qudreta min cuda ye ji qudreta te. Tunduristiya min cuda ye ji tunduristiya te. Her însanekî ji me îmkanat û quduratî wîna jevdû cuda hene. Fe mirovê ku dibînê ku rojîgirtin tehdekê lê dike, rojîgirtin kêmasiyê dixê jiyana wî de, rojîgirtin kêmasiyê dixê întacî wî de, şuxlî wî de, evna cemî'ê ulemaê me hemi xistine bin wê rojîgirtina meşeqe, ew rojîgirtina ku şeqawetê ji însan re çêdike, cemî'ê ulemaê me ji me re dane diyarkirin. Di hemî kitêbê fiqhê de nû ev însanê hene bi rehetî bêyî ku bi dilê xwe pê bihsê ku bi gunehekî dikê heqî wî ye ku îftar bikê û eger derbas bû demekî dî de roj kurt bûn zivistan hatin karibê wê rojiya xwe qeda bikê. Belê mamoste. Belê Seydayê birêz wekî ku çawa we şîrovî kirî li gor nirxandina pirsa me ya yekem de yanî mirov dikare bêje meha Remezanê esas rojiya herî muhim piştî meha Remezanê xilas bû dest pê dike. Yanî kiryara baş, ramana baş û û û fikr û raman û gotina baş Piştî meha Remezanê dêmekê ew meha Remezanê dibe wekî em bêjin dibe garantiya ku mirov wa 11 mehê din di nava aştî û aramî û sedaqet û hezkirinê û û ji dûrbûna xirabiyê. Dêmekî mirov teşwîqî wê dike. Ji gotina we, ji nirxandina we ev derket meydanê. Gelekî spas dikim Seydayê birêz. Bêguman mamosta ez axiftina te qut kim, gotina te serê 100% di cihê xwe de ye, nirîna te got te anî ziman yanî ewna di cihê xwe de ye. Meha Remezana pîroz mîna kûrşekî ye, mîna dewrekê ye ku mirovê misilman fêr dike ji bo xatirê ku piştî meha Remezanê vêce karibê jiyana xwe bi rengekî baş bike yanî meha Remezana pîroz mirovê misilman dielimênê çawa xwe biparêzê ji heramiyê, çawa xwe biparêzê ji tehdê, çawa xwe. biparêjê ji zulmê, çawa xwe biparêzê ji kêmasiye, ji bo xatirê piştî meha Remezana pîroz ade bi kerem ke birayê musulman te karîbû heyveke temametî, te karîbû 29 roja sih rojî tu men'a xwe ji zulmê bikê, tu men'a xwe ji derewa bikê, tu men'a xwe ji te'dê bikê, Dêmek tu dikarê wan 11 heyvê dî tu jiyana xwe li gorî wê sistema got fêr bûwe di meha Remezana pîroz de. Belê. Vêca seydayekî me pirsek ji min kiribû got daxwaz kir got vê pirsê seydayê Doktor Şêx Murşid bike. Belkî hinek pê bikenin jî lê belê rastî jî pirsek e. Dibêjin çima derzî ev insane nexweş dibin derzîkî li xwe didin ji bo ku tibbî Sihet û quweta wa re faydekek çêbibe. Dibêje dibê na tu derziyê li xwe bidî rojiya te dişkê. Di nav me de wisa çêkirine ku kesî nexweş jî meha Remezanê nika derzîkê li xwe bide. Dija dibêje dibê çima yek derzîkekê li xwe de di rojiya wî dişkê lê hezar derewa dike rojiya wî naşkê. Hezar bêbextiya dike rojiya wî naşkê. Hezar fitne û fesadiya dike Rojiya wî naşkê lê belê bi derziyekê rojiya mirov dişkê, pirsekî wiha jî hatî kirin yanî. Mamoste mamoste yanî ev nerîna wî ye yan jî ev nerîna got dibê gul hin civaka bela bê lê ev xwe ne nerîna min e yanî û ne nerîna gelek mela û seydayê jî ev derziyê îlacî ev derziyên got derman e yan jî Ev tiştên ku mirovê însan ne lazim e musulman be yanî ey însan bi kar tênê ji bo xatirê parastina laşî wî na ji bo xatirê tunduristiya wî ne di nerîna me de ev na mirovê mirojîker naftirênê yanî ev derziyê ku mirov bi kar tênê ev heba ku mirov dixê bin zimanê xwe de heba dil ev em bêjin ew bexa oksîcînê ya ji bo xatirê rebûwê nexweşiya rebûwê Ha evna ne meselê xwarinê ne yay ne meselê ku mirov têr bikin ev di nerîna me de û di nerîna ne go ya min tenê de yanî mecami'ê fiqhî pê derketine fitwe dane ji ber ku ev mesela hana di zemanê pêxember de aleyhî selatû weselam nebû yanî gotbêjê min hukmê derziyê ka di zemanê pêxember de aleyhî selatû weselam ji min re bêje wellahî nîne. El cemî'ê pirtûka jî bigerim wellahî ser nabînim ji ber ku derzîl zemanê pêxember de nebû. Fe evna îctîhadekî ku ulemaa kiriye û ulema dibînin yanî piraniya ulemaa dibînin ku ev derziyê hana mirov naftirênê lê ew dere û ew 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 bêbextî ew te'de esasen ewa ku cihê îtîfaqê ye ku mirov diftirênê yanî mezahibne me îslamî hene Navê wê dikine muftiratê menewî yanî ew tiştin hene muftiratê hissî ne ku xwarin û vexwarine mirov bike ev ne hissî ne maddî ne li ber çavan e li ber destan e lê di eynê weqt de hin tiştin hene em ji wan re dibêjin muftiratên menewî yanî derew e, bêbextî ye, buhtan e, tehde ye, zulm e, neheqî ye, needalet e. Ha ev na hemê ew tiştên ku rojiya te betal dikin û tu bi xwe nahisê ji ber vê yekê pê hedî yanî hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam pê heye yanî hedîsa pêxember ayeta Qur'ana pîroz bi derziyê nîne mamosta lê hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam bi te'dê heye hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam bi bohtanê heye hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam bi derewa heye hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam vê dibêjê Men lem yeda' qewle zûrî wel emele bihî feleyse lillahî hacetun fî en yeda'a ta'amehu we şerabeh. Ew kesê ku men'a xwe ji zulmê nekê, ew kesê ku men'a xwe ji derewa nekê, ew kesê ku men'a xwe ji şehadeta zûr nekê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje Xwedê Teala ne muhtacê birçîbûn û tîbûna te ye. Femeselê muftiratên menewî cihê îtîfaqê ne yanî hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam pê hatine. A rojiya te şikest, rojiya te neşikest cihê xîlafê ye lê thewab û qîmet û hedefa rojîgirtinê esasen çû. Belê Seydayê birêz mane ji xwe ev sadê sad rast e. Civaka me tiştin hene basît in Xurafatên basît lê serê xwe de gelek mezin kirine û tiştên jî hene gelekî muhim in jî rastî jî îhtîbarê pê nakin. Lewra roja roj îhtîbar pê nehatî kirin. Ji bo ku îhtîbar pê neyê kirin li ser vê jî muhawele hatine kirin. Ji bona ku tiştên muhim yên girîngî di nava civakê de pêş bikevin, pêşiya wê were girtin, daîmî tiştên wisa basît, tiştên xurafa derdikevin pêş. Niha pirsekî gelekî girîng heye li ba min û ez bawer dikim wê li cem cîhana me ya bawermend û cîhana xwedan wijdan, xwedan şexsiyet, xwedan nirx û rûmet ev pirs li ba min gelekî girîng e û li ba wa kesa jî wê girîng be. Seydayê birêz niha dema em lê dinêrin bêhtirîn li Bakurê Kurdistanê. Ez vê pirsa hanê ji ser civaka me ya li Bakurê Kurdistanê. Ji Bakurê Kurdistanê jî bi taybetî li ser bajarên ku tevahiya Kurda tê de dijîn. Şiûb hene, pêkhate hene û rêxistin hene û partî hene. Dema carna mirov ji wan re dibêje, mirov dibê hûn çi dixwazin? Dibê em xeta Quranê dişopînin. Em li ser xeta Quranê ne. Lê vaye em lê dinêrin xeta Quranê rast e. Xeta ya Quranê heye û pêwîst e însan di wê xeta Quranê de bimeşe. Lê tu lê dinêrî ew kesê ku dibêje ez li ser xeta Quranê me, ez xeta Qurana pîroz dimeşînim tu lê dinêrî 3000 gundê welatê me şewitîne, bi hezara sedhezara girtiyê me di hebs û zîndana de hene û niha jî bi hezara di bin hebs û zîndana de revîne û di nava şert û mercên gelekî giran de perîşan in, li welatên derve li xerîbiyê dijîn û û bi nêzîkî bi hezara ez bêjim Bêjimar însanê me bi destê wa zalima hatine kuştin û bi seda jî qetlîam yê piçûk û yê mezin serê gelê me hatine. Ew ehzabên me, ew rêxistinên me dibêjin dibê em pey xeta Quranê diçin. Ma xeta Quranê qey wisa besît e ku heta ku mirov li pey xeta Quranê here. Dema mirov li pey xeta Quranê here yekemîn gerekî mirov li pey zulmê, li hember zulmê serê xwe raneke. Gerekî mirov Derhal refleksên cîhadê yê mêrxasiyê ya jî ya jî yê jinxasiyê mirov re çê nebin, mirov bêje vê eva hanê zilm e em vê zilmê qebûl nakin. Bîleksê vê alîkariya wa dikin, di întîxabata de dijî destekê didin wa. Ev kesê ku li pey xeta Quranê diçin, me divê seydayê me vê mijarê ji me re şîrove bike. Mamoste yanî te dît civaka me ti exlebê xwe oldar e. Yanî ez karim bêjim belkî serê 100% jî neviyê oldaran e yanî. Civak piraniya xwe dîndar e. Tiştek jî weke olê nîne ku wextê ku ti perda bercewendiya xwe, mesleheta xwe, ti perda olê, ti perda îslamê, ti stampila îslamê lê bikê, tiştek wek wê nîne wek ku di nav civatê de bela dibe. Yanî îro gelek kes hene bercewendiyê wa hene, çi partî bin, çi civakî bin, çi munezeme bin, çi bin yanî, çi şexs bin, çi şêx bin, çi mele bin, çi dikançî bin yanî çi rengî bê wextê ku ji xelkê re bidine xuyakirin ha ev bercewendiya min e, ha ev na mêjiyê min e, ha ev na mesleheta mû zarokê min e, ha ev na bercewendiya mû civaka min e, gelek kes hene ku di himberê wa de rabin ji wa re bidine xuyakirin bê pisma me heger bercewendiya te û zarokê te ye ne bercewendiya me ye. Lê wextê ku xitma îslamê lê bikevê, stampila îslamê lê bikevê, Cilka Îslamê pê de bê barkirin, wî çaxî tê meyze bike ku gelek kes hene çavgirtî dane dûv meselê. Dizan dikin netîca ku yanî xeta Îslamê xweşik ji we re nehatiye xuyakirin, zan dikin ku ev kesê hana yanî berpirsê Îslamê ne, ev kesê hana berdevkê Îslamê ne, ev kesê hana wekîlê Xwedê ne, bi wî rengî henek û xapandinê didine xelkê. Mamosta Yanî xeta Îslamê, xeta Qur'ana pîroz, xeta Pêxember eleyhî selatû weselam ji her kesî re hatiye diyarkirin. Xeta Îslamê ne luxzek e, yanî esrarek e heta ku ne her kes karibe nas bike. Xeta Îslamê wadih e, destpêkê de bingehê yekem Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin êno yek ji ayetên Xwedê Teala, yek ji wan tiştên ku Xwedê Teala sunneta wî ye di vî kewnê ha de ku hûn hemî gerek ne weke hev bin, ne di olê we de, ne di netewê we de, ne di zimanê we de. Yanî ev cudabûna ku di nav beşeriyetê de heye, di nav însaniyetê de heye, ha ev ne ayeteke ji ayetên Xwedê Teala, Ha ev ne armanc. Armanceke ji armancê Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Welew şa'a rabbuke lece'alen nase ummeten wahideten wela yezalûne muxtelifîn. Eger Xwedê xwestiba wê ev kewnê hana ku îro heft milyar û nîv in, Heşt milyar însan jiyan dike ser vî kewnê hana, wê hemi kirba ereb, wê hemi kirba tirk, wê hemi kirba musulman, wê hemi kirba xiristiyan, wê hemi kirba îzîdî, wê hemi kirba ku bi zimanê îngilîzî biaxivin. Lê evna ne daxwaza Xwedê Teala bû. Daxwaza Xwedê Teala, ayeta Xwedê Teala ev cuda cudabûna ku di rengerengê ku di nav civatê de heye, di olê wa de, di zimanê wa de, di netewê wa de, di rengê wa de, ha evna bingeha yekem e di xeta Qur'ana pîroz de. Bingeha duwem ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin xeta Qur'ana pîroz. Tu suala xeta Qur'anê dikî. Xeta Qur'anê bingehê di duwem ji me re didê diyarkirin û nû ev cudabûna ku min xistiye nabeyna we de gerek bibe sebebê başiyê, gerek bibe sebebê aşîtiyê, gerek bibe sebebê naskirinê nabeyna we de. Ya eyyuhen nasu inna xeleqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qabaile lite'arefu Inne ekramakum indallahi etqakum, Gelî însana, gelî alemê, gelî xelkê, me we nêr û mê me xuliqandiye ji bo û qebîle û eşîre ji bo xatirê ku hûn hevdu nas bikin, başê we ew kesê ku teqwa wîna ji Xwedê Teala re heye. Ev bingehê duwem. Bingehê siyem xeta Quranê sual dike, Bingehê siyem edalet e. Mumkin nîne bingehê Qur'ana pîroz zulm bê. Meyze bike ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin, Leqed erselna rusulena bilbeyinat we enzelna me'ehumul kitabe wel mîzan. Me pêxemberê xwe şiyandin. Me kîtab bi wan re rê kirine, Qur'an e, Zebûr e, Încîl e, Tewrat e. We enzelna me'ehumul mîzan. Me hukm jî bi wan re şiyandiye. Ji bo çiya Xweda liyeqûme nasu bilqist, ji bo xatirê ku edalet bikeve nav civaka xelkê de, ji bo xatirê ku aşîtî di nav jiyanê de hebe, ne ji bo xatirê zulm û eger zulmek jî çêbû xeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin, dibê wela terkenû ilellezîne zelemû fetemessekumûn nar, di zimanê erebî de ne goş te re dibêjê wela terkenû bi me'na ne bi alîkariyê zalima, na na na, wela terkenû yanî bere meyla qelbî jî bi te re çênebê. Yanî îro zalimek heye îddîa dike dibê ez xeta Quranê dimeşênim, ji me tê xwestin xeta Quranê ji te re dibêjê ne piştgirtiya wî bike, Ne ku hevaltiya wî bike, ne ku here piştgirtiya wî bike di hilbijartin û întîxabata de. Na, na, dibêjê te heta ew meyla te yî qelbî divêt xwe dûrî wê bike. Çima ya Xweda? Dibê wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekumûn nar. Bere ew meyla qelbî bi we re çê nebê ji bo xatirê ku agirê cehenemê bi we ve jî nebê weke ku wê bi wa zalima ve bê. Ji ber vê yekê ew kesê ku sual dike xeta Quranê kerem ke pismam ha ava xeta Quranê ji te re wadih e û ayeta Qurana pîroz ji te re dê diyarkirin. Dibê bi wan şêxa, bi wan mala, bi wan xudanê terîqa jî neyê xirandin ew ê ku heq û mafa bin ling dikin, ew ê ku zulmê dikin, ew ê ku meyla qelbî bi zalima dikin, ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz ji me re tê diyarkirin, suala xeta Qur'anê dikê, xeta Qur'anê kerem ke. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله çima Dibê weyl, weyl li gorî tê gotin yan jî newaleke di agirê cehnemê de yan jî edabê mezin di agirê cehnemê de. Ev weyla hana, ev edabê hana ji wan kesa re ye, ew ê ku ayetên Qur'ana pîroz dinîvisênin, ew ê ku ayetên Xwedê Teala dinîvisênin bi destê xwe û ji xelkê re dibêjin ha ev emrê Xwedê ye, Xwedê Teala emrê me kiriye ku em bidine dûv AK Partî, em Xwedê Teala emrê me kiriye ku em bidine dûv Civaka musulmanî ku îro hukm û desthilatdar destî wî de ye, tev li wê zulm, tev li wê te'd, tev li wê îşkenca ku li civaka musulman dike, dibêje te ev emrê Xwedê ye. Xwedê Teala ji me re dibêje dibê agirê cehnemê ji wa re ye, weylun ji wa re ye. Çima? Liyeşterû bihî themenen qelîle, ji bo xatirê ku kirîn û firotinê bi ayetên Xwedê Teala dikin, tîcaretê bi Qur'ana pîroz dikin. Nêzê dikin bi dînê Xwedê Teala. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhî selatû weselam emrê me kiriye. Tu dibê ka xeta Quranê? Kerem ke xeta Quranê va gelekî wadih e, xeta Quranê gelekî zelal e, xeta Pêxember aleyhî selatû weselam gelekî xuya ye, her kes dikarê bibînê. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, dibê Seyyîduşşuhedaî îthnan. Seyîdê şehîda, şehîd gelek in. Seyîdê wana, rêberê wana, pêşkêşê şehîda dibê du kes in. Yek jê dibê Hemzet ibnu Ebdulmuttalib, amê Pêxember eleyhî selatû weselam. Amê Pêxember Hemze seyîdê şuheda ye. Yekî dî dibê we reculun qame îla îmamin zalimin fenesehehu feqame zalimu feqetelehu. Dibê miroveke çûwe di himberê wî îmamê zalim, ew îmamê ku dibêje ez musulman im, ew îmamê ku li mêja dike, ew îmamê ku rojî digire, ew îmamê ku yariyê xwe, henekê xwe bi xelkê dike, dibê ez Quranê dimeşênim, ew îmamê ku dibêje ez bi emrê Xwedê dikim, ew îmamê ku dibêje ez bi xeta Quranê dimeşim, dibê însaneke rabûwe şîreta xêrê li vî îmamê ha kiriye, Jê re gotiye ya îmam, ya serok, ya rêber, ya serokcumhur, ya serokwezîr, ya serokê partî, ka tu çi navî lê dikê, ya axa, ya şêx, ya mela, tu zulmê dikê, tu te'dê dikê, dibê ew ê rêber rabûwe ewna kuştiye. Meyze bike ha va xeta Quranê ji te re wadih e, mixabin em xwe dûrî ayetên Qurana pîroz dikin û em dibêjin xeta Quranê min dimeşên, xeta Quranê win hîl û xapa dikin, Demê ku hûn needaletê dikin, edalet tiştekî bingehekî esasî ye di dînê Xwedê Teala de. Şêxekî misilmana heye, yanî heta leqeba wî jî Şeyxul Îslam e, Îbnû Teymîye. Divê ku gelek kes wîna nas bikin. Tevlû ku Îbnû Teymîye jî gelekî di nav civakê de divê ku meşhûr bê ku mirovekî hişk bû, di nerînê xwe de gelekî hişk bû. Gotinekî wî heye. Dibê Xwedê Teala wê dewleta kafira bi ser bixê demê ku edalet cem wê hebê û dewleta musulmana Xwedê Teala bi ser naxê demê ku zulm hebê. Ji bo xatirê ku tu bizanibê xeta Qur'ana pîroz yanî xeta Îslamê, xeta Pêxember eleyhî selatû weselam edalet e. Seydayê birêz rast e. Ev hemî jî mixabin pêwîst e civaka me, gelê me vê rastiya hane zû vi nas bikirina, zû vi bidîtana jî. Sebebekî ku em niha di vê rewşê de ne ji bo ku me xeta Quranê baş nas nekiriye û em hê jî rastî jî di nava tarîtiyekê de ne mixabin. Ancax nirxandineke wiha dikare bibe ronahiyek. Ev di asta akademîk de Gelê me li van nirxandina guhdarî bike û ji xwe re sûdê jê bigire. Bi vê ve girêdayî ev derdikeve meydanê. Yanî em dikarin bêjin yekî ku bêjî bê ez misilman im lê belê ez ne welatparêz im. Niha di nava me de gelek şiûb hene, gelek hêz hene dibêjin na dibên ez welat Ne welatparêz im. Welatparêzî bêna bêna unsuriyetê yanî netewe net bêna nîjadperestiyê jê tê. Lê belê ez misilman im. Ez ne welatperwer im. Welatperwerî wekî ku nîjadperestî ye, mana unsuriyet e. Ji xwe re wisa dinirxînin. Yekî ku bêje bê ez ne welatperwer im, gelo ew çiqas dikare bibe misilman? Seydayê birêz, ev li gor ola îslamê çi girêdana navbera ba welatparêziyê û misilmanetiyê ve heye, ev ê ji me re şîrove bikî kerema xwe re. Mamoste yanî çi qederî musulman e çi qederî ne musulman e ez nikarim tê de biaxivim wêna bihêle yanî roja qiyametê ji Xwedê Teala re. Lê ez dikarim bêjimê de tu ne li ser şopa pêxemberî eleyhî selatû weselam, tu ne li ser sunneta pêxemberî eleyhî selatû weselam, tu dibêjî ez musulman im aşiqê pêxember im eleyhî selatû weselam, tu ne li ser şopa pêxemberî. Pêxember eleyhî selatû weselam mirovekî welatperwer bû. Pêxember eleyhî selatû weselam mirovekî hij welatê xwe dikir. Hedîthê sehîhên Pêxember eleyhî selatû weselam demê go ehlê Mekehê ew koçber kirine, Pêxember eleyhî selatû weselam wextê go derketiye bi zîviriye berê xwe daye Mekka Mukerrem, jê re gotiye, Ya Mekke, Xwedê Teala dizane ez çiqa hij te dikim. Û eger miletê te, xelkê te, cemaetê te min te dernexist, min dernexistiba ji bajarê min, ez dernediketim. Eger tu bêjê dînê Îslamê welat tê de nîne, gerek Pêxember eleyhî selatû weselam heser û kulî wîna li ser Mekkehê neba. Çû Medîna Munewer, Medîna Munewer jî erda Xwedê Teala ye, gerek xwe ne girê nede bi welatê Mekkehê ve. Tev li wê jî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ya Mekka tu şêrîntir welat li ber dilê min î. Meyze bike li hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam ji mizgeftê derketiye, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan sehabiyên got koçber bûne, ew jî xelkê Mekkehê ye, pişta xwe daye dîwar û û û kul û hesera tavêjê li ser Mekkehê û xweska bi wan rojê ku em li Mekkehê be û xweska bi wan rojê ku em li wan sikaka dimeşiyan û xweska bi wan rojê ku em dilîstin û xweska bi wê rojê û xweska bi wê rojê. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, De'il qulûbe teqir, bela xwe ji me veke, bihêle dilê me bisekinê, tu van kul û derda ji me re tênê. Meyze bike ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam însanekî girêdayî bû bi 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 civaka xwe ve, bi welatê xwe ve. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam heye, hedîsa sehîh e. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotinek ji civaka ehlê Medînê his kiriye ino Pêxember eleyhî selatû weselam zulmek kiriye demê ku ew pere tewzî nekirine li hemû musulmana. Pêxember eleyhî selatû weselam bakiriye mezinekî wana gotiye wîna min wilo his kiriye ma tu çi dibêjê? Wî yê sehabî ji Pêxember re eleyhî selatû weselam gotiye ma ene îlla reculun min qewmî ya Resûlê Xwedê ez mirovekî ji miletê xwe me ez jî ji cemaetê xwe me ma ez ê çi bêjim? Pêxember eleyhî selatû weselam jê re negotiye ya Se'ed tu bûyî mirovekî kafir çawa tu di wecihê Pêxember de dibêjî ez mirovekî ji qewmê xwe me? Çawa tu bûyî mirovekî munafiq? Çawa tu dibêjî ez ji qewmê xwe me? Tu bûyî mirovekî fasiq? Çawa tu dibêjî ez ji qewmê xwe me? Pêxember eleyhî selatû weselam îqrara wî kiriye ji ber ku mirov wextê ku miletê xwe diparêzê, mirov wextê ku hij welatê xwe dikê, ha evna ji îmanê ye, ji kemala îmana te demê ku tu piştgirtiyê miletê xwe bê wextê ku zulm li ser wî tê kirin. Em ji te re nabêjin wextê ku miletê te zalim bê. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Unsur exake zalîmen ew mezlûmen, piştgirtiya birayê xwe bike, piştgirtiya miletê xwe bike, piştgirtiya civaka xwe bike, çi civaka te, çi birayê te, çi zalim bê, çi mezlûm bê. Ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re gotine ya Resûlê Xwedê, mezlûm bê, em zanin çawa alîkariya wî bikin, lê eger zalim bê em çawa bikin? Gotiye tu men'a wî ji zulmê bikê. Meyze bike Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku ji ê sehabî re dibêjê, dibê ew kesê ku di ber malê xwe de tê kuştin dibê şehîd e. Ew kesê ku di ber erdê xwe de tê kuştin dibê di ber şehîd e. Ew kesê ku di ber namûsa xwe de tê kuştin şehîd e. Ew kesê ku di ber dînê xwe de tê kuştin şehîd e. Ha evna heme nabine ji te re delîl, ha evna heme ji te re nabine îsbat û bevîs ku hezkirina te ji welatê te re, tu însanekî welatperwer bê ji îmana te ye. Eger tu însanekî bêjî ez musulman tenê me û ez ne welatperwer im, eger fêda miletê te te de nebê, ma fêda me wê li çi te de hebê? Eger tu mirovekî xizmeta te ji miletê te re nebê, eger xizmeta te ji netewa te re nebê, eger xizmeta te ji vê ku tehde û zulma ku li miletê te tê kirin, eger tu di wir de xizmetê nekê, eger tu di wir de xebatê nekê, em ê çi faydeyê bibînin? Limêj û rojiya te ji te re ye. Ew limêj û rojiya ku tu digirê ha ew na ji te re ye. Esasen ew limêj û rojî gerek te dehf bidin ku tu însanekî çalakvan bê, tu di wecihê zulmê de bisekinê. Eger tu di wecihê zulmê de nesekinê ma çi qîmetê wê limêja te ma? Belê, gelekî spas Seydayê birêz. Bi rastî jî dema em dîrokê dinêrin ti kesî qasî miletê Kurd Zilm nedîtiye, taybetî jî zilm ji destê misilmana dîtiye û dema em dîrokê dinêrin ti kesî qasî alim û û şêx û rewşenbîr û zanayên kurda jî xizmet ji ola îslamê re nekirine. Mînak em bêjin weke bi sedan alim hene û vêca yên wekî Eba Muslimê Xorasanî heger ku nebûna belkî zilma Emewiya heta îro jî ser serê me dewam bikirana. Bi sedan mêrxas û egît rabûne ji Kurda û ala Îslamê bilind kirine û nehiştine bikeve, Selahedînê Eyûbî jî yekî ji wan e. Îca mixabin zarokên wa qehremana, zarokên wa bawermenda îro di nava. Çar parça de di nava zilm û zorekî gelekî dijwar de dimeşin. Vêca ez dixwazim wekî peyam hûn ji me re bidin li ser Bakurê Kurdistanê îro yekî wekî Ahmedê Xanê şêxekî yê Kurda ye, alimekî yê Kurda ye, yanî tasawufê de ronahî, şewq û şemalek ya gelê Kurd e. Em xwe pê dipasinînin. Ew dijminê me yê ku dibêje ez misilman im, ez bawermend im, diçe heykelê wî dişkêne. Tehemula wî tinin in ku yanî gotiye gerdê hebûya me jî xudanek, alî kerem û letîf û danek, tekmîlê dikir me dîn û dewlet, tehsîlê dikir me ilm û hikmet. Ji bo ku ev gotin gotiye newletê neyarê dewleta tirk e. Vêca em dijmin gelek baş nas dikin, em zulma wî jî pê hesiyane lê kula me, derdê me ev e, ev civaka me ya nezan, Ev civaka me ya ku ne ku em heqaretê lê dikin, ev civaka ku berî wan misilman bûye, ev civaka esîl, dîrokê de miletekî kevnar, dîn û edyana de ji hemiya pêşketîtir îro di xizmeta wa de bi hezara heta bi sedhezara di xizmeta wa de ne û ev dijmin jî bi alîkariya wa vê zilmê bi ser serê me dike. Mesele tiştin jî hene belkî bala gel nakişîne. Yek wekî Mela Hesenê Bateyî Mewlûd nivîsiye. Mewlûd destana yekemîn e bi zimanê kurdî wêjeyî ne ereba ne farisa ti kesî qasî Mela Hesenê Batewî pesnê Hezretê Pêxember nedaye. Ti kesî qasî em bêjin Ehmedê Xanî wesfê serê Memozînê de basa qudreta Rebbilalemîn û xweşikbûna îrada Xweda nekiriye. Basa Hezretê Pêxember nekiriye. Dijminê me va însana tineh dihesibîne, nirx û rûmeta va însana binpê dike. Hûn li ser va pêşengên me yên olî yê ku îro ne di xizmeta wa de ne, yê ku îro ne li pey xeta wa diçin, di xeta dijmin de ne û ji bo va kesa dikarin çi bêjin? Seydayê birêz. Mamoste yanî bercewendî gelekî zehmet e. Meslehet wextê ku ew bibê behweriya însan, wextê ku bibê eqîda însan, ew mirov bajonê, rastî gelekî zehmet e. Û tê bibînê yanî di seraserî civakê de exlebê wan kesên ku bi vî rengî teamul dikin netîca bercewendiya xwe didine pêş. Yanî civaka misilman de seraserî 1400 sal Kurda qurbaniyên gelekî mezin jî dana. Kurda xizmetekî gelekî giring jî bo pêşketina misilmantiyê danîne. Alim û melayên Kurda qelenê gerî gelkî giran ji bo xatirê zanebûn, ji bo xatirê ilmê îslamiyetê dane pêş. Îro ne ku di nav civaka me Kurda de, li seraserî alema îslamî gelek bingehê ulûma hene, gelek bingehê ulûma hene, mirovê misilman, mirovê mala heta ku karibê xwe fêr bike, mecbûr dibe divegerê cem wan îmam û alimên Kurda ew ê ku berî sedê sala xizmet û qurbanî danîne xwe li ber destê wana feqetiyê bike. Yanî hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam wekî nimûne, hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam heta ku mirovekî mela, mirovekî şêx karibê ku hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam wana jevdû derxê kujan hedîs dirist e, kujan hedîs nedirist e, mecbûr e herê feqetiyê bike li ber çokê Îbn Selahê Şehrezûrî ku îmamekî mutexessis e, Di ilmê musî ku dirê mamosta pirsgirêk di van sed salê me yî dawî de ye, demê ku seyda û melayê me yî kurda dûrî zanebûnê ketin, dûrî ilim ketin, li xwe meyze kirin wekeinu ne himberê ereba ne, wekeinu dîn ê ereba ye gerek em ji wa fêr bibin tevlû got zemenekî de kurda ereba fêr dikir kurda tirka fêr dikir kurda gelek miletên musulman fêr dikirin wextê ku em di nefsa xwe de şikestin me nema qîmetê nefsa xwe dît hinganê em bûne îsîrê xelkê. Wî çaxî ev gotina gote derket bêje wela ez musulman im û ez ne welatperwer im ji ber ku welatperwerî dijî îslamiyetê ye. Wilo ew dane fêmkirin wextê ku bû îsîrê melayê ereb, wextê ku bû îsîrê melayê tirk, wextê ku bû îsîrê melayê faris e. Mamosta ez te re di vir de yanî nimûnekê bidime xuyakirin çawa nezanebûn yan jî xeşîmbûn, ev nezanebûn û ev xeşîmbûna hana dibê ku hemd dibe ji bo xatirê parastina bercewendî ye û dibê ku bêhemd dibe yanî netîca cahilbûnê bû sebebê ku ev qa pirsgirêk têne pîşiya me. Ev nimûna hana Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî tanî ziman. Digo mîna miletê Kurd û ev kesên derdora me ku zilmê li me dikin, digo mîna melayê gundekî ne. Melayê gundekî melatiya gundê xwe dike, pişiya wan li mêj dike, nîkahê wa dike, telaqê wa dike, kefaretê wa dirist dike. Dibê rojekê havînî dibê hin kesên xudanê pez hatin. Hatin ku pezê xwe deyne bênderê gund. Dibê gundî derketine pîşiya wana, ku mêhvan mêhvanê Xwedê ne, ser sera ser çava hûn hatin, kerem kin pezê xwe deyne bênderê me. Heyvek dido bû çaxê çandiniyê. Gundî hatin ji wan re gotin ku pismamno, de oxra we ya xêrê bê, de pezê xwe bibin, bênderê me ji me re lazim e, em ê çandiniya xwe bikin. Ku bibhorin, Bênder bênderê me ye, erd erdê me ye. Pismam çênabe ev bênderê me ye û mêhvan in ku ebeden ev erdê me ye. Rabûna hevdû bi şer, namûs, bi îman, behwerî, welat, çekê xwe dane hîldan, melayê me yî gund baz da, gundîno bisekinin, gundîno ji bona Xwedê, gundîno hewara ji bona Xwedê. Gundiya sekinîn ku Seyda xêr e, ku law ma hûn dizanin evna kî ne? Ma ku Seyda kî ne? Ereb bûn. Ku law evna zarokê sehabiyan e, ev zarokê kesên ku alîkariyê pêxember kiribûn, ev kesên ku derdora pêxember bûn, ha evna ereb in, evna ku dînê îslamê ser wa daketiye, Qur'ana pîroz bi zimanê wa daketiye, law gundîno çawa îmana we, çawa wijdanê we qebûl dike, hûn berdine van kesê hana ji gundê xwe. Ku gundiyan xwe meyze kir ku Inna lillah we inna ileyhi raciûn bere beşek gundê me bere ji zarokê sehabiyê pêxember re bê. Sala dî mêhvan ne dî hatin xudanê pez. Dîse gundî ketine pişiya wane, bi xêr hatin ser sera çava hatin, mêhvan mêhvanê Xwedê ne, kerem kin hûn jî terefekî bêndera pezê xwe deynin. Piştî heyvekê di heyve bû çaxê çandiniyê, de pismamn û oxra we ya xêrê bê, de derkevin. Ku ebeden dernakevin, bênder bênderê me ye. Eman, zeman, şeref, namûs, welat, çekê xwe dane hîldan, dîsa melayê me yî gund hat. Gundîno hewara ji bo Xwedê, gundîno law hûn çi dikin? Me got Seyda vê carê çi ye? Got law ma hûn vana nas dikin? Me got Seyda kî ne? Faris bûn. Got law got evna zarokê şîet Ehlul Beyt in, evna ê ku alîkariya Hesen û Husên kirina. Û Seyîd Seyda jî wextê ku behsa çîroka Husên dikir, hêsrê çavî wîna dadikevin, Nebiyê Pêxember eleyhî selatû weselam bi destê misilmana serî wî hatiye jêkirin, hêsrê çavî wîna dadiketin law gundîno, çawa dilê we qayîm dike, çawa wicdanê we qebûl dike, win berdine Nebiyê şîeta Ehlul Beyt ji gundê xwe. Got gundiya wilo li derdora xwe meyze kir, got Inna lillah we inna ileyhi raciûn, xelefa me ji Xwedê re, bere parçek bênderê me ji zarokê şîet Ehlul Beyt re bê. Sala dî got dîse hineke dî xudanê pez hatin. Dîse gundî fêr nebûn, dîse gundî ders negirtin, dîse derketine pîşiya wan e. Got mêvan mêvanê Xwedê ne, ser sera ser çava hatin, Kerem kin bênderê me pezê xwe deynin. Heyvekê di duwa bû çaxê çandiniyê de pismam in oxra we ya xêrê bê de derkevin em çandiniya xwe bikin ku ebeden em dernakevin erd erdê me ye. Eman, zeman, wicdan, namûs, şeref nayê qebûlkirin çekê xwe dane hêldan dîsa melayê me baz da law gundîno ji bona Xwedê law gundîno hewara Me got Seyda de vê carê çi ye? Vê carê çi mesele ye? Got law ma hûn va nas dikin? Me got Seyda evna kî ne? Got Tirk in. Got law got evna zarokê xûlefaê musulman a, evna zarokê Osmanliyan a, evna bav û kalê vana 400 500 salî xîlafet û xizmeta musulmana kirina, bav û kalê vana yanî sicada xwe danî ser behrê û limêj dikir. Law gundîno çawa îmana we wîjdanê we qebûl dike hûn berdine zarokê xûlefaê musulman a. Gundiya li xwe meyze kir got bi Xwedê em bidine dû vî melayî gund hemû wê herê. Got mecbûr bûn hinganê gotine Seyda got Seyda oxra te ya xêrê bê tu û zarokê sehabiyê pêxemberê te. Û zarokê Şî'et Ehlul Beyt re û zarokê Xulefaê tey Musulmana de oxira we hemika ya xêrê be hûn hemî ji me re ne lazim in. Evna ne sebebê wê çi ye mamoste? Evna wekî pêkenokekê ye, evna wekî çîrokekê ye. Şêxê Şehîda tanî ziman ji bo xatirê ku ji me re bidê diyarkirin çawa mala û şêxê Kurda demê ku bahweriya wa bi nefsa wana winda bû, demê ku sîqeta wa bi nefsa wan nema, bûne îsîrê melayê ereb, bûne îsîrê melayê tirk, bûne îsîrê melayê farisa, hinganê bûne alîkar ku bercewendiyê wî dijminî di civaka kurda de bimeşênin. Ji ber vê yekê wezîfa ku ji me tê xwestin, erkê ku ji me tê xwestin, çawa ku ereba Îslam derbasî fîltera xwe kiriye fayde jê dîtin, çawa farisa Îslam derbasî fîltera xwe kirin û fayde jê dîtin, çawa tirka Îslam derbasî fîltera xwe kir û fayde jê dîtin, zaneyên musulmanên kurd, alim û şêxên kurda ji watê xwestin ku Îslamê derbasî fîltera kurdîtiyê bikin ji bo xatirê ku faydê jê bibînin. Em jî bi vê munasebeta we zikra Şêxê Şehîdan Şêx Mehşûq em jî li ber ruh û giyanê wî bejna xwe ditewînin. Bi rastî Xwedê ji te razî be û hemî şehîda înşallah. Helbet hemî şehîdên tekoşîna azadiyê. Ev vê tînî bîra min Seydayê birêz tedî ayeteke Quranê heye sûretê Hec ayeta suh û neha dibêje dibê heger ku ev miletê min ê zilim li wa tê kirin gelê min ya jî mexlûqên min îbadê min ê ku zilim li wa tê kirin destûra şerkirinê ji wa re hatiye dayîn. Heger ku ereba ev anî bi serê me, farisa ev anî bi serê me, wek çawe şêxê şehîda gotî û dawiya dawiyê li me çûyî xiyanetê, ser de jî înkara me dikin, demek nexwe li gorî vê ayeta pîroz Kurd ji bo azadiya xwe, ji bo mafê xwe yê însanî, ji bo hiqûqê xwe yê mirovahiyê şer bikin, ev şerê li hember zilmê ye, demek em hîvîdar in gelê Kurd li ser heqiyê ye. Mamosta nego nego mamosta nego ya miletê Kurd tenê. Mixabin yani te suala te yekem destpêka vê bernamê de te anî ziman ka xeta Îslamê ew ew melayên seydayên digot em xeta Qur'anê dixwazin. Xeta Qur'anê ne behsa berxwedana miletê Kurd tenê dike. Na na. Behs dike gerek musulman bi hemî netewê xwe jî alîkariya vê berxwedana Kurd bikin. Ev gotin ne ya min e, ev gotina ayeta Qur'ana pîroz e. Meyzeke, ayeta Qur'ana pîroz vê dibêjê, Dibê we in taifetani minel mu'minîne iqtetelû, eger du cemaetên musulman şerê hevdû kirin, em bêjin Kurd û Ereb, Kurd û Tirk, Kurd û Faris, Em gerek çi bikin? Wezîfa ewil fe aslihû beynehuma. Ava nêzî 50 salî ye, 40 salî ye em destê biratiyê, em destê aşîtiyê, em destê mirovatî dirêj dikin, mixabin muqabilî wê na xwîn li me tê rijandin. Wezîf hinganê çi ye? Wezîfa musulman e. Fe in begat ihdahuma alel uxra, eger yekê zulmek li ya dî kir, wek go çawa ereb zulm li kurda dikin, çawa tirk zulmê li kurda dikin, çawa faris zulmê li kurda dikin, ayeta Qur'ana pîroz ne behsa kurda dike, behsa hemû musulmana dike, Dibê feqatilu lezî tebgî heta tefîe îlâ emrillah, şerê wê cemaeta musulmanî zalim bikin heta ku vegerê riya rastiyê. Belê Seydayê birêz ev mijarên hanê mijarên sereke ne, mixabin civaka me jî di va mijara de bi sala ye Heta niha jî negihîştiye wê qenaetê ku bawermendî çi ye, wek we çawa cenabê we anî ziman, heqîqeta riya Quranê çi ye, heger ku bihatana ziman û çawa hatî ziman heger ku bi rastî jî bihata tetbîqkirin, bihata pêkanîn, belkî di welatê me de ev xûnrijîn û ev talan û kuştin tinebana. Lewra em gelek cara a niha jî pêşiya me întîxab çêdibin, Binê dewleta Tirk ê. Zimanê 20 milyon însana qedexe kiriye. Ev ne tişkî piçûk e, ev ne şixulê zaroka ye. 20 milyon însan nikarin bi zimanê xwe xeber bidin. Perwerda vî miletî tune, akademiya vî miletî tune. Ev milet hişmendiya xwe ya olî winda kiriye. Mesela em hemî li Ewropa jî dijîn, em sîstema Ewropa jî Mamosta, dibînin. mamosta bibhûre, bibhûre ez axiftina te qut dikim bi şekir, daxwaza lêborînê dikim. Fermo. Yanî evna ne got dijîtiya Kurda tê kirin. Yanî wextê ku şerê miletê Kurd tê kirin nahêle bi zimanê xwe biaxivê, ne got dijîtiya Kurda tê kirin. Na na na. Ev dijîtiya Xwedê tê kirin. Divê mirovê misilman vêna fêm bike. Yanî Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Ji ayetên min ev cudabûna zimanê we, Ve min ayatihi xelqus semawati wel ard ve ixtilafu elsinetikum ve elwanikum, Ji ayetên min, a Xwedê dibêje, ji ayetên min ev cudabûna zimanê we. Ev kesê ku şerê Kurda dike dibê qîma min nayê tu bi zimanê xwe biaxivê, ne dijîtiya Kurda dike. Na na na. Ew dijîtiya Xwedê dike. Xwedê dibêje ji ayetên min ku cudabûna zimana ye, ew dibêjin ya Xweda em qebûl nakin. Feşerî bi Xwedê re ye. Mixabin gerek em bi vî rengî bidine xuyakirin ji ber ku ev ziman ne min çêkiriye yanî ne dayika min çêkiriye. Ev ziman diyariya Xwedê Teala ye. Yanî ev zimanê ku em pê diaxivin, ev zimanê me yê kurdî yan jî zimanên başqe jî her zimanek diyariya Xwedê Teala ye mamoste. Wacibê mirovê misilman ew e ku li vê diyariya ha yanî xwedî derkevê. Meyze bikin em beşer, em beşer, em însan nav xwe de. Îro mamoste ku ez rabim Ez vê qelema hana ez ji te re bêjim mamoste ev diyariya min bo te, ev hediya min bo te. Ez hez dikim, yanî ji qîmetê min li cem te, qîmetê min li cem te, ez hez dikim her carekê ku ez te bibînim ku ev qelema hana di berîka te de bê. Yanî tu ev elametê ku tu qedrê min digirê, elametê ku tu ji min hez dikê, elametê ku kêfa te ji min re tê, her carekê ku tu min bibînê qelema min di berîka te de bê. Eger dostekî te jî bêje te ka wê qelemê bide min, tê bê welle bibihûre ev hediya Şêx Murşid e ber dilê min ezîz e, ev go ne hedî ba min daba te bes hediye ye, diyarî ye ez nadime te. Em ev wek beşer em vê nadikin. Tesewir bike vêca Xweda Teala zimanekî, hediye, diyarî didê te, ez yan xeyrî min lê xwedî dernakevê. Yani ez wek beşer em çawa teamulê dikin bi hediyekê tesewir bike vêce bêne bîra xwe Xwedê Teala vêce wextê ku vî zimanê hay Kurdî hediye û diyarî didê te vêce tu wî zimanî xwe winda dikê diyariya Xwedê Teala yan yekî dî dixwazê wê diyariya Xwedê Teala mehû bike li dinyayê. Çiqa gunehê wê mezin heye? Vê ve girêdayî Seydayê Birêz mirov neçar dibîne pirsekî dijî bi vê ve girêdayî bike. Belkî cemaetên me, gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê tîpên wa yê elfabatîkê ne weke hev in. Gelê me yê mentîqeya Ereba de dijîn herfên samî bi kar tînin. Yê din hindek gelek ciya jê hene krîlî bi kar tînin. Milê Rûsyayê bi rûsî bi kar tînin. Latînî Tedî dema mirov navê Xwedê datîne, peyva Xwedê hindek dibêjinê Xweda, hindek jî dibêjinê Xuda. Heger ku em xweyê xeyê dane em ûyê datînî ya jî xweyê tu datînî û tu weyê datînî. Yanî bi sedê sala ye di dewleta Tirk de roja dewleta Tirk Komara Cumhuriyetê hatiye avakirin heta neyê destpêka navê Xwedayê me bi Kurdî qedexe ye. Yanî heta niha me nikariye evê xeyê û evê weyê bi dewleta Tirk bidî qebûlkirin ku em xwediyê em dixwazin navê xwedayê xwe bi zimanê xwe binivîsin. Bi zimanê bi tîpên latînî binivîsin. Vêca tedî ew ayetî ke Quranê heye ew ayeta dibêje Sûretê Îbrahîm yê siya de Seydayê min wê ayetê baş dizane waliyên me îro bi zimanê me naaxivin. Waliyên me bi zimanekî wisa diaxivin, polîsên welatê me îşgal kirî bi zimanê wisa diaxivin, ti kesî gelê me ji wa fam nake. Heta niha jî heger ku me ber bi asîmîlasyonekê ve nebin, em û ew ti cara zimanê me wa ji hev û di nagire. Halbûkê yê ku rêveberiyê ji me re bike, mana peyva pêxemberê ango bi kurdî peyamber, ango ew ê ku peyama qenciyê dide civaka. Îro peyamberên me yê ku tên di nav me de. Di hêla rêveberiyê de dixwazin qenciyekê me bikin, zimanê wan ne ji yê me ye. Li gorî ayeta Qur'ana pîroz pêwîst e waliyê me ji me bin, polîsê me ji me bin, rêvebirê me ji me bin, doxtorê me ji me bin, hemî miletê ku dixwazin rêveberiya civaka bikin pêwîst e ji miletê wî qewmî bin. Mamosta yanî mixabin mamosta dîsa ez daxwaza lêborînê dikim yanî ez ez mirovekî piçekî car carna bê edebiya dikim ez te qut dikim ez daxwaza lêborînê dikim yanî yanî em nego em behsa walîkî bikim yan jî ez behsa axakî bikim ez behsa polîsekî bikim ayetên Qur'ana pîroz in behsa pêxembera dikin. Xwedê Teala dibêje me pêxemberek neşiyandiye ji milletekî re îlla bi zimanê wî ne, wema erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmihî, yanî me pêxember, pêxember, ne ez behsa walîkî dikim, ez behsa polîsekî dikim, ez behsa şêxekî dikim, ez behsa melakî dikim, ez behsa axakî dikim, Pêxember, wextê ku Xwedê Teala pêxember ji însana re şiyandine, ji cemaeta re şiyandine, ji mîlleta re şiyandine, yek ji taybetiyê wî pêxemberî ku bi zimanê wê civakê biaxivê. Ev na yanî hikmeteke ji hikmetê Xwedê Teala, çawa yanî pêxemberekî Xwedê Teala ye, wê rabê mesaj, peyama Xwedê Teala wê ji wî miletî re bêjê bi zimanekî ku jê fêm nekê. Yanî mixabin li bîra min e carekê em li Qamişlo bûn li li camiya Selmanê Farisî. Yanî çiqa yanî ji bo xatirê got tu fêm bikê yanî çiqa yanî bêgoman tu zanê mamosta bes yanî em tênine ziman. Carekê şêxê şehîda xutba înê dixwend Xutba wî jî li ser roja Aşûrayê bû. Li bîra min e yanî eger dost heval me guhdar dikin li bîra min e ê ku hinek kes in jî li wê dê hazir bûn. Di 2004 de xutba wî ne li ser roja Aşûrayê bû. Li ser kuştina Hezretê Huseyn bû. Û şêx jî bi zimanê erebî diaxivî xutba xwe û yanî xutba wî jî wilo bi hest bû. Piştî ku xutbe xilas kir, sofîkî me, belengazekî me, kalekî me, bavekî me xîtyar giha cem şêx got şêxê min, wele min ti gotin ji te fêm nekir, ez nizam te çi got, bes ez am te xweş got. Yanî ew hestê ku te da xuyakirin, ez am te xweş digot, lê te çi got, te çi mesaj da me, me fêm nekir. Fa mixabin yanî tê çawa rêbertiya miletekî bikê, tê çawa civata miletekî birêve bibê, tê çawa peyamekî jê re bêjê, tê çawa daxwazekê jê re dê xuyakirin, tê çawa nerîna rast û nerast jê re dê diyarkirin û bi zimanekî ku jê nayê fêmkirin. Hikmeta Xwedê Teala ji pêxembera re ku bi zimanê qewmê xwe biaxivin. Yanî ji ber vê yekê wextê ku Xwedê Teala pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam Di nav ereba de şiyan zimanê erebî dayê de ne ji ber ku zimanê erebî zimanekî muqeddes e û zimanên dî ne muqeddes e yanî ne ji ber ku zimanê erebî zimanekî taybet e zimanê ibrî, siryanî, kurdî, tirkî, farisî, elmanî çi zimanê ku li dinyayê hene bêqîmet in beredayî ne feqet zimanê erebî na na ji ber ku zimanê erebî wesîlek bû ne zêde wesîlek bû. Madem Muhammed aleyhi selatu weselam wê di nav civaka Ereba de dest pê bike, madem wê di nav civata Ereba de peyama xwe bêje, gerek e bi zimanê wan biaxive. Ji ber vê yekê heta qîmetê zimanê Erebî qîmetê xwe standiye ji Pêxember aleyhi selatu weselam. Belê Seydayê birêz, mexseda min jî ew bû ku Ev rewşa ku niha em tê de, heger ku Xwedayê Teala emr û fermanê ji bo pêxemberekî vê emr û fermanê dike. Vêca civaka me, gelê me heta niha jî hê ne di wê ferqê de ye tenê ji bo vê meselê tenê jî mabe, pêwîst e însanekî bawermend, baweriya wî bi ola Îslamê, bi heqîqetê hebe, pêwîst e li hember vê tenê jî mabe gereke di welatê me de ev camiên me, ev şiûbên me, ev ê ku dixwazin dil xwe de rêveberiya hêzên Îslamî dikin, Pêwîst e bila şer nekin, bila nekevin mitînga de, bila serhildanan nekin, bila li dijî dewletê ti tiştî nekin, bila bêje heyran, madem ki em misilman in, em bawermend in, em li gorî ayeta Qur'ana pîroz divê ûn vê ji me re bikin. Pêwîst e ûn zimanê me, perwerda zimanê me qedexe nekin. Lewra em bawermend in, em xeta Îslamê diparêzin. Ji ber wê taybetî min xwest ez vê pirsa hanê bikim. Gelekî spas dikim. Ji xwe çi lazim bû we anî ziman. Bêgoman mamosta, bêgoman ewa ku lazim e. Û wextê ku em li dîroka xwe jî vegerin rêberê me jî wilo dikirin. Yanî Seydayê Ehmedê Xanî demê got lê meyze dikê di dîrokê de alimekî mezin bû, alimekî ehlê dîn û teqwayê bû, bi zimanê kurdî zanîbû, bi zimanê erebî zanîbû, bi zimanê tirkî zanîbû, bi zimanê farisî zanîbû, ji ber wê yekê jî peyama xwe bi zimanê kurdî gihande miletê xwe. Heta di gelek cara de îşaret jî kiriye ku gerek win li zimanê xwe xwedî derkevin. Eva seydakî we ye, eva alimekî we ye, eva şêxekî we ye ku di meselê dîn û eqîde û behwerî de diaxivê. Yanî ew behweriya eqîda îmanê Nûbihara Biçûk hemî jî bi zimanê miletê xwe nivîsandiye. Heger tu mirovekî dixwazê li ola xwe xwedî derkevê, kerem ke ji bo xatirê ku tu mirovekî karibê mesaca xwe bigihênê miletê xwe, mana em dibêjin, Wa enzir eşîreteke el-eqrebîn, bêhtir destpêkê de wacibê miletê te, qewmê te, eşîra te, gundiyê te, malbata te, ew ewlatir in ku tu bêhtir dengê xwe bigihênê wana, el-eqrebûne ewla bil-me'rûf, Kesê ku nêzîkî te ne ewlatir in ku tu wê qenciyê bi wa bikî. Heta ku tu wê qenciyê bi wa bikî, bi zimanê wa biaxive. Belê Seydayê birêz pirsekî din derdikeve pêş me. Ev pirsa hanê jî bi rastî jî girîng e. Mirov dikare bêje çi qas kiryarên baş, çi qas em bêjin destê me de Qur'ana pîroz heye, Ev qas ayetê ku hûn ji me re dixwînin ji bo hemî ji bo xatirê însaniyetê, ji bo mirovahiyê, olên din yên semawî de jî ew tiştên kiryarên baş di olên di de jî ma tune nin. Hema ev hemî em bêjin xasê ola îslamê ne. Anê temamê olên semawî sentezeke ji bo hişmendiya Tevahiya mirova û ya cîhanê di nava aştî û aramiyê de bijîn, yanî mirov dikare girêdana temamê ola pev û dire çêke, em bêjin ola Zerdeştî heye, ola Êzdîtayî heye, ola Îsewiya heye, ya Mûsewiya heye û ya gelek olên din ên din hene ku navê wan ji xwe nayên bîra me hene, yanî mirov dikare hişmendiya ola hemî di nava cewherekê de bi hev û divê girêde. Mamosta yanî bêgoman di behweriya misolmantiyê de ji xwe olin hene taybet in ku em ji wan re dibêjin olên Îbrahîmî. Ji xwe em yanî di berîna mirovê misolman de digo bingeh yek e. Yanî bingeha wan esasen yek e. Her olek ku hatiye ew ol hemî jî yanî hatine bo xizmeta însana bikin. Ol heme hatine ku însan biparêzin. Ol heme hatine ku başiyekê bixine civakê de. Bêgoman di her olekê de Yanî ew bingehên giştî hene, yanî ol yanî bingeh ne pîroz in. Yanî meselê edaletê, meselê wekheviyê, meselê biratiyê, meselê aşîtiyê. Bêguman ev na tiştekî muşterek e di nav hemû ola de. Dimênê ku taybetîn hene meselên îbadat e, meselên behweriya bi Xwedê Teala, ew xisûsiyat in ku yanî mirov nikare bêje ev ol weke vê olê ye, lê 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 em em karin vê bêjin mesaca Peyama hemû ola di ji bo xatirê jiyana însana hemî yek mesajê ye, yanî ji bo xatirê aşîtiyê ye, ji bo xatirê biratiyê ye. Bi taybet ez behsa olên Îbrahîmî bikim, yanî tê meyze bikê ku ev olê hana ji ber ku ji bingehêkê hatine, tê meyze bikê ku Qur'ana pîroz gelek tişt tê de hene di Încîlê de hatine, yanî ji Încîlê biriye. Gelek tişt hene di Încîlê de ji Tewratê birine, ji ber ku bingeh yek e. Febitalî ev na yanî gerek mirov fêm bike, mirov nas bike ku di bingehê giştî de ev ê ku yanî fayda civatê tê de heye ji bo xatirê jiyana wan e, muşterek in teqrîben yanî eleqê wê na ji olekê heta olekê nîne. Di hemû ola de meselê aşîtiyê heye, meselê biratiyê heye. Dibê ku her olek ji olekê cudayiyê hebin yanî ez înkara wê meselê nakim û ez ne ji wan kesa me ku ola hemika bike yek na. Her olekî jî taybetîkî xwe heye, her olekî jî rengekî xwe heye, lê yanî ew bingehên aşîtiyê, bingehên biratiyê ew di hemû ola de peyde dibin. Dibe ku ji olekê heta olekê hin ferq û cudayiya wê na hebin. Yanî meselen di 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 meselê di berxwedanê de ez ne li gel behweriya xiristiyana me. Yani mesela di behweriya Hezretê Îsa de aleyhi selam Xwedê Teala meqamî wî ne alî bike di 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 Încîlê de dê xuya kirin eger mirovekî şeqek li wecihê tey rastê de milê xwe çepê bidiyê de. Ez ne li gel vê nerînê me ji ber ku ev nerîna hana heq û maf nayênê. Ez di vir de li gel şûrê Muhammed im. Yanî ji ber vê yekê şairekî xiristiyanî dibêje dibê îza ma rumte îza ma rumte ref'a zulmî feda' Yesû'a wexuz bi seyfî Muhemmedî. Dibê eger tu dixwazê ku zulm di ji nav dinyayê rakê, tu edaletê bênê meydanê, dibê dej gotina Îsa biqere, yekî şeqek li milê te rast da, milê te çepê bidiyê de dibê guh nede vê gotinê, raje şûrê Muhemmed. Heta sibihî ji Erdogan re bêje pismamê min î ser ser e, pismamê min î ser çav e, birayê min musulman î, tehda xwe xilas nake, jê zêdetir tehda xwe berdewam dike. Heta ku tu xwe jê re bitewênî tu dibê ji te vêce milê dî jî wê hê jî li te siwar bê. Di vir de tu muhtacê şûrê Muhemedî ku tu di hedê wî de yî bisekinênê, tu dikaribê berxwedanê di ber heq û mafê xwe de bikê. Ji ber vê yekê Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku hatine cem Pêxember got ya Resûlê Xwedê eger birakî min musulman, birakî musulman, mu'min, hat ku êrîşî mala min bike, mala min talan bike ez çi bikim? Pêxember eleyhî selatû weselam jê re negot ê milê xwe yê çepê jî bidiyê de, de çavê xwe jê bigire heta ku mala te talan bike, ê de pişta xwe bidiyê de heta ku malê hemikî bibe, ê de here derkeve heta ku malê bibe. Pêxember eleyhî selatû weselam got, Qîma xwe neyêne go malê te talan bike. Ê go ya Resûlê Xwedê eger çek li min hilda, go çek li himberî wî hilda. Ê go ya Resûlê Xwedê eger çek û çek hatine hildan, eger me ew kuşt, go ew di agirê cehnemê de ye. Ê go ya Resûlê Xwedê vêce eger wî ez kuştim, go tu şehîd î. Fe di vir de tê xuyakirin yanî ku hin bingehên hene bêguman muşterik in di olekê heta olekê de lê cudabûn jî heye. Belê Seydayê birêz gelekî spas dikim. Pirsekî din ez dixwazim bikim di derbarê ku civaka me di nav me de wisa eşkere bûye, rûniştiye, bi salayê cihê xwe girtiye, bûye weke tiştî weke fosîlekê. Êdî em nika zû zû biguherînin jî. Dibe filan kesê hanê Însanekî teqwaya û îbadetê xwe dike. Yanî li gor civaka me, tu niha ji gelek alimên me yê welêt jî bipirsî, yê her çarparça jî belkî gelek kes wê ewilê pênaseyî di navbera çona yanî di nav îbadet dema dibêjin navbera şexs û sicadê de tê bîra mirov ya jî navbera kesekî û mizgeft tê bîra mirov. Îbadet. Gelo îbadet rastî çi ye? Seydayê birêz, em dikarin çawa pênase bikin yanî ubûdiyet ew ew emr û fermanên ku nazil bûyî mirov çi bike mirov dikare bê wala ha ez îbadetê Xwedayê dilovan dikim. Mamosta mesela sicadê rengek e, rengek e ji rengê îbadetê. Meyze bike ev pirsa hana dibê ku heta ji nav civata sehabiya de jî peyde bûbê. Pêxember eleyhî selatû weselam carekê nav civata sehabiya de rûniştine wilo li ber ber cadekê li ber derîkî. Gêncekî misilman wilo bi qewet derbas bûwe. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re dibêje nerîna wana vî çi kesî vî kesî çi ye? Goya Resûlê Xwedê mirovekî bi qewet e bes hema got ji bo xatirê Îslamê xizmet kiriba. 24 saeta çê ji bo xizmeta zarokê xwe dike. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêje he ev xizmeta wî na ku rizqê xwe û zarokê xwe bibêne cîhad e fî sebîlillah. Heger mirov xizmetekê bike ji bo xatirê ku zulmê rabike ha ev na îbadet e. Mirovê misilman wextê ku rabê bi bi hewara xelkê ve herê ha ew îbadet e. Mirovê misilman wextê ku guh bide zarokê xwe li zarokê xwe miqate bê ha ev na îbadet e. Mirovê misilman wextê ku li gel jina xwe li gel vê pîreka ku jina wî ye zulm û te'dê lê neke guh bide wêna îbadet e. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje tu dilê pîreka xwe xweş bikî heta pariyê ku tu dixê devê xwe de dibê îbadet e. Tu ji mirovekî zalim re bêjê zulmê neke îbadet e. Tu ji mirovekî neheqî û needaletê dikê jê re bêje bisekine yawaş yawaş tu zulmê dikê îbadet e. Mixabin yanî gelek cara hiştine ku em fêm bikin ku îbadet ew e yanî li ser sicadê li mêş bike. Pismamê min sicade beşeke ji beşê îbadetê. Gelek rengê îbadetê hene cuda ne mirovê misilman jê tê xwestin. Ji ber vê yekê pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê me dibê mu'minê bi qewet baştir e ji wî mu'minê zeîf. Ew ê bi qewet kî ye? Ew ê ku karê xizmetê bike, ew ê ku karê şîretê bike, ew ê ku karê di hemberê zalima de bisekine, ew ê ku karê heqiyê bike, ew ê ku karê edaletê bike, ew ê ku karê bi hewara xelkê veherê, ew ê ku zulmê neke, ew ê ku guh bide cîranê xwe. Meyze bike hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Demê ku hatine jê re gotine ku ya Resûlê Xwedê filan kesê wefat kir. Jineke li civata misilman sehabî ye ha, sehabî ye. Sehabîya Pêxember eleyhî selatû weselam ya Resûlê Xwedê wefat kir, ma çiqa limêj dikir. Ma 24 saeta li ser sicadê bû. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Hiye finnar, di agirê cehnemê de ye. Yanî weke ku hat anî ziman ku îbadet hema sicade ye. Vaye ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjin, Ya Resûlê Xwedê filan kesê wefat kiriye, lê yanî hingî limêj dikir, hingî îbadet dikir, Pêxember eleyhî selatû weselam jê wan re dibêjin di agirê cehnemê de ye. Gotiye ya Resûlê Xwedê ma çima di agirê cehnemê de ye? Got bi sebebê pişîkekê ku di mala xwe de heciz kir, ne xwarin didayê de û ne dihişt ku ji geyayê erdê bixwe. Meyze bike ku ewqa limêj û rojiya wêna, ewqa sicada wêna, alîkariya wêna nekir ji wê zulma ku li heywanekî dikir. Heywan, heywan, pisîkek. Tesewur bike ku li ummetekê bê kirin. Hedîsa di dua ku wextê ku hatin ji pêxember re eleyhî selatû weselam re gotin ya Resûlê Xwedê filan kesê wefat kiriye ma çiqa limêjker bû, ma çiqa rojîker bû, ma çiqa xêr û sedeqat dan. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje hiye finnar di agirê cehnemê de ye. Gotin ya Resûlê Xwedê çawa di agirê cehnemê de ye? Ew qa limêja wê ne, ew qa rojîgirtina wê ne, ew qa sedeqat û xêr û qenciyê wê ne. Got kanet tu'zî cîraneha, te'dê li cîranê xwe dikir. Got bizanibê îbadet ne hema sicade ye. Pêxember eleyhî selatû weselam muqabilî wê jî behsa jinekê dike ji jinê Benî Îsraîl yanî ummetan berî musulman e. Pêxember eleyhî selatû weselam behsa jineke zinaker dike, laşfirotî dike. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Xwedê Teala gunhê wê na efû kirin ew kire ji xelkê biheştê. Çima çima? Dibê bi sebebê seyekî, kûçikekî gotîbû ew jina hana daketiye bîrê bi sola xwe, bi pîlava xwe av dagirtiye û daye wî seyî. Ji bo xatirê got bizanibê ku îbadet ne hema limêj û rojî ye. Îbadet Ne hema got ser sicadê bisekinê. Ji ber vê yekê di zemanê Hezretê Umer de mamosta Umer kurê Xettab wextê ku muşkilek çêbûwe di navbeyna du kesa de Hezretê Umer jê re gotiye herê yekî ji min re bêne ku şehdebûnê li te bidê ka tu çawa yî. Fe yekî gotiye ya Emîr el Mu'minîn ya xelîfê musulmana ez ê şehdebûnê jê re bidim. Fe Emîr el Mu'minîn jê re dibêje dibê ma tu cîranî wî ji ber ku cîran hevdû nas dikin, derketin û hatina te nas dike, tu nikarê 24 saete cel tinban bimênê miqabilî cîranê xwe. Ez karim werime cem te di pênc deqa de, di saetekê de, di rojekê de ez mirovekî wilo cel tinban bimênim. Bes bi cîranê xwe re 24 saete ez jiyan dikim, ez mumkin nîne ez bi rengekî mustane bim, ez ê ser tebîeta xwe bim. Fe got na wela ya Emîr el Mu'minîn ez ne cîranî wî me. Ê gona xwe te pê re sefer kiriye. Ji ber got seferê de jî yanî zilam têne xuyakirin. Sefer esasiya mirova tê xuyakirin. Gona wela ya Emîr el Mu'minîn jî min sefer pê re nekiriye. Ê gona xwe dêmek te pê re kirîn û firotin kiriye, te pera zîv û zêr kiriye. Ji ber got pera de jî yanî medenê zilama tê xuyakirin. Di pera de, di madiyetê de, di zîv û zêra de jî heqîqeta zilama tê xuyakirin. Ê gona wela ya Emîr el Mu'minîn ev jî pêr nekiriye. Umer jê re dibêje dibê belkî te ew dîtiye li camiyê ku li mêja dike ku erê wela ku here tu wîna nas nakî. Fe mesela ku mirov îbadetê qesr bike wela ser sicadê şaşîkî gelekî mezin e. Seydayê birêz axaftina we pirsekî din gelekî muhim derêxist pêş me. Ew jî ez sedê sed bêjim ez ne emînim lê wekî ku ez wekî lêkolînekî ez bêjim di Quranê de Qur'ana pîroz de 234 em bêjin kêm zêde dibe ku ez şaş bim jî ayetên di derbarê mêjê de hene. Mêj. Vêca bêhtirîn dema mirov lê dilêre çar ayet tenê bêhtirîn basa îbadetê mêjê hêla rûtîn yanî em bêjin ku mirov rastî jî pratîk di mêj bike. Yê din li ser wateyê di tên. Yanî bêhtirîn li ser wateyê ku însan hevkariya hev bike, piştgiriya hev bike. Wisa li ser wî esasî tên. Ev jî demekî tê wê manayê ev jî bi îbadetê ve girêdaye. Gelek tişt hene navê we hatine gotin di nav me de cih girtine ku em we zanin hema hemî tenê mêje û rojî ye, mêje û rojî ye. Lê halbûkê dibû ku wateyên wan cida ne, em dixwazin û li ser wateyê ku wexta dibêje Uqîmû selate we atû zekate û li ser wateyên wê ji me re şîroveyekê bikin Seydayê hêja. Bêguman mamoste yanî hemî jî bi kurtayî dikarim bêjim yanî me girê da destpêka axiftina xwe de û niha jî me got yanî limêj îbadet e rast e lê cuzeke ji îbadetê ne heme îbadet e yanî îbadet ne hema limêj e. Rojîgirtin îbadet e, limêj îbadet e, alîkariya feqîr û miskîna îbadet e, çûna te bi hawara belengaza ve îbadet e, sekna te di hemberê zalima de îbadet e, şerê te di hemberê wî kesê ku te'dê dike îbadet e. Ew xwîna ku hate herikandin ji laşê te ji ber xatirê heqî û maf bê parastin îbadet e. Jê zêdetir heta ew limêja ku beşeke ji îbadetê wek ku me destpêka axiftina xwe de di bernameyê de anî, gerek ev îbadeta hana berê te bidê başiyê, gerek berê te bidê qenciyê, gerek berê te bidê zanebûnê. Eger ev îbadeta hana çawa ayeta Qur'ana pîroz min destpêka axiftina xwe de got, Inna salate tenha anil fahşai wel munker, tu limêj dikî, gerek limêja te men'a te ji zolmê bikî, gerek limêja te men'a te ji derewa bikî, gerek limêja te men'a te ji fehşaê bikî, gerek limêja te men'a te ji heramiyê bikî, gerek limêja te men'a te ji xirabiyê bikî, gerek limêja te men'a te ji xwarina heqiyê bikî. Bikê. Gerek li mêja te men'a te ji zulmê bikê. Gerek li mêja te men'a te ji talandinê bikê. Gerek li mêja te men'a te ji xirabûna bajara bikê. Gerek li mêja te men'a te ji wê şer û zulma ku tu bi zimanê xelkê dikê. Li mêja te gerek alîkar bê bi te re ku tu her kesî qebûl bikê. Li mêja te gerek alîkar bê bi te re ku tu başiyê bikê. Li mêja te gerek alîkariyê bi te re bikê ku tu qenciyê bikê. Li mêja te gerek alîkariyê bi te re bikê ku tu xwe ser kesî re nebînê. Birayê te yê misilman jî ew jî weke te ye heq û mafê wî kamil heye ne birayê te yê piçûk e. Belê Seydayê birêz niha di nava civaka me de mixabin bi sala ye ku em di nava zilm û çewisandinekî gelekî dijwar re derbas dibin. Va salên dawî hindek alimên kurdayî hişmend bi rastî jî rabûn pê û li hember heqîqetê eniya xwe bilind kirin û rastî gotin, gelekî wan hat hefs û zîndana de ne jî û gelekî wa jî neçar man terk kirin, welat terk kirin, derketin derveyî welat. Lê mixabin, mixabin heta niha jî hejmarekî gelekî zêde ji alimên Kurda, ji şêxên Kurda, taybetî yên Bakurê Kurdistanê bêdengiyê ji xwe re tercîh dikin, di nava bêdengiyê de ne, li hember vê zilma li welatê wa tê kirin, ji sîstema terîqet meşandinê pêvtir ti xeyalê wa tune nin, heta niha jî berî niha 60 70 80 salî sofiyek were destê wa maç bike û sedeqeyekê bikit berîka wa de û ew jî bi awayekî wisa hin gotinên nerm ji wî sofî re bêje dilê wî sofî xweş bike, dixwazin evê berfere bikin û dewlet jî çavê xwe rastî jî ji vê ewê re digire lewra ku bê zerar in. Ti zerarê nadin yanî çimku li dijî kiryarên dewletê ti gotinên rastî jî nabêjin, bêdengî ji xwe re tercîh kirine. Hûn Li ser va kesa dikarin nirxandinekî çawa bikin Seydayê birêz? Mamoste yanî di her olekê de, di her cemaetekê de, di her terîqekê de, di her hizb û partiyekê de kesê cuda cuda hene. Yanî wextê ku em behsa terîqa dikin, terîqê ku di nav Kurda de bû ne bi vî rengê hay ku îro em dibînin hebû. Yanî îro wextê ku em behsa Neqşebendiyê dikin, Şêx Seîdê me yê Pîran tê ber çavê me. Ku ew jî şêxekî terîqê bû, ew jî şêxekî Neqşebendiya bû, ew jî sofî û mirîd dora wî hebûn. Meyze kir ku rastiya dîn jê re dibêjê, heqîqeta dîn emrî wî dike ku gerek edaleta Îslamê çilo ji xelkê re dixwaze gerek ji nav miletî wî re hebe. Ji ber vê yekê Şêx Seîdê Pîran wextê ku şoreşa wî dest pê kir, wextê ku serhîldana wî dest pê kir, Şêx Seîdê Pîran jî şêxê terîqa bû. Şêx Seîdê Pîran jî musulman bû. Şêx Seîdê Pîran jî şêx û mela bû. Lê mixabin îro em dehnê xwe dinê de ku gelek ji bo xatirê ku em umûmiyetê jî nekin ji ber ku kesê baş mutleqe wê hene yanî lê gelek mixabin îro ketine bin destê dijmin de. Sebebê ku ketine bin destê ji dijmin de di nerîna min de di qenaeta min de behwerîkî tam bi Xwedê Teala bi ware nîne. Yanî ne ku nabêjin em em îmanê bi Xwedê nayênin. Na na. Ca min re dibêjin eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah û çin limêja dikin, rojiya digirin. Bes mamosta behweriya tam ku bikevê dil de ku Xweda yek e, rizq ji cem Xwedê Teala tenê ye, kes nikarê ew rizqê ku Xwedê Teala ji te re qîsmet kiriye men'ate bike, Ew behweriya ku bi însan re çê bibê, eger dinya tev li te kom bibê, tirk û ereb û faris tev li te kom bibin, ku karibin zererekê li te bikin, nikarin zererekê li te bikin îlle bi miqdarê ku Xwedê xwestibê. Ev behwerî di zanna min de ku li cem exlebê wana nîne. Ji ber ku ev hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam dê bizanibe, eger îns û cin Tev de kom bûn, got te'dekê li te bikin, dibê nikarin te'dekê li te bikin îlle bi qederê ku Xwedê Teala xwestibê. Dêmek te'de ne di destê Erdogan de ye, te'de ne di destê Tirka de ye, te'de ne di destê Ereba de ye, bi meşîeta Xwedê Teala ye. Û eger li te kom bûn ku menfeetekê jî li te bikin, nikarin menfeetekê li te bikin îlle bi wî miqdarê ku Xwedê Teala xwestiye. Mixabin em ê ji xelkê re bêjin ku sofiyet, terîqet, ew e ku te bigihênê Xweda û ev behweriya ku gerek bi te re çêbê mixabin nîne. Yanî behwerî ku bi te re çêbibê ku tu bizanibê bercewendiya te bi Xwedê re ye, bercewendiya te ne bi AK Partî re ye. Mixabin ji ber ku ew behwerî tam di Dizlê wa de nîne, îro tu dibînî ku xwe teslîmî AK Partî kirine û AK Partî jî perê wêna zehf in. Îro medresa ji wa re ava dike, mesela ji wa re hesan dike, hicra ji wa re dirist dike, ala tirka jî di bajarê xwe de di medresê xwe de jî dihêltin û camê re kirîn û firotina xwe bi dînê îslamê dikin. Eger tu mirovekî sofîkî rast î, eger tu dibêjî ez ser sunneta pêxember im eleyhî selatû weselam, Eger tu li xwe meyze dikî ku tu rêberî, tu delîlekî li ser riya heq û ya Xwedê Teala yî, gerek tu bizanibê ku ev sekna te yî bêdeng yan ev sekna te yî tihêla zalima tu ne misilmanekî dirust î. Ne ku ez dibêjim vegere ayetên Qur'ana pîroz, vegere bi dehan hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam ku tu bizanibê ku îmana te kamil nabê heta ku ew tiştê ku tu ji dijminê me re dixwazê, heta ew tiştê ku tu ji tirka re dixwazê ku tu ji me re jî bixwazê. Çawa tu ji dijminê me re, çawa tu ji Erdogan re, çawa tu ji AK Partî re, çawa tu ji tirka re, çawa tu ji farisa re, çawa tu ji ereba re selametê dixwazê, Gerek tu ji me re jî selametê bixwazê, îmana te kamil nabê. Çawa ku tu ji wan re dixwazê ku zarokê wan neyêne kuştin, gerek tu ji zarokê me re jî bixwazê ku zarokê me di berxwedana xwe de şehîd nekevin. Çawa ku tu dixwazê ku dayîkê wan negirîn, gerek tu ji dayîkê me re jî bixwazê û hez bikê ku dilê wan kul û birîn nebê. Ne ez dibêjim, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsih. Îmana yekî ji we temam nabê, îmana yekî ji we kamil nabê heta ku ew tiştê ku hûn ji xwe re dixwazin ku tu ji birayê xwe re dixwazê. Îmana te kamil nabê demê ku tu dewletê ji tirka re dixwazê, tu dewletê ji farisa re dixwazê, tu dewletê ji ereba re dixwazê û tu ji me re bindestiyê dixwazê. Îmana te kamil nabê demê got desthilatdariyê tê serbilindayiyê tu ji tirka re bixwazê û tu ji me re bindestiyê bixwazê. Îmana te kamil nabê heta sibihî bera şaşa te 15 cara li ya min dirêjtir bê. Gelekî spas dikim Seydayê birêz. Ez ê pirsekî din jî bikim. Ev pirsa hanê jî ji bo wî min bi rastî gelekî girîng e. Lê bi vê pirsê ve ne girêdayî ye. Niha li welêt em basa welêt bikin, basa Bakurê Kurdistanê bikin. Li Bakurê Kurdistanê ehzabên partiyên Kurda hene yê ku ji bo tekoşîna gelê Kurd bi rastî jî bi salayê bedelê gelekî giran didin. Gelekî di hefs û zîndana de ne, gelekî wa îro bi rastî jî di nava şert û mercê gelekî giran de dijîn. Yanî tekoşînekî, cîhadekî gelekî mezin li hember komara faşîst a heta vê deqîqê jî dimeşînin. Lê Seydayê birêz tiştik heye, yanî niha nexweşek dema nexweş be ya jî mînakekî din ez bidim, di taximê futbolê dema dileyîzin derdê mov ne ew e kî bi kî zimanî diaxive, derdê mo ew e kiyê bi kar bi kê, kiyê golê bavê yê din. Lê mijara me Kurda, taybetî li Bakurê Kurdistanê mijar ew e ku zimanê me xurt bibe. Em li zimanê dayika xwe xwedî derkevin, em hişmendiya xwe ya netewî ava bikin, zarokê me bi zimanê dayika xwe mezin bibin û bi zimanê dayika xwe biaxivin, bi şi'rê Meleyê Cizerî, yê Meleyê Ehmedê Xanê, yê Feqê Teyra û her wiha bi sedan dengbêj û hozanên Kurda yê dîrokî ji helbest û stranên wan fêm bikin û û hesasiyeta rihê wan pê bihese. Lê mixabin niha Welatê me, taybetî Bakurê Kurdistanê di bin asîmîlasyonekî gelekî mezin de dimeşe. Ev asîmîlasyona hanê sebebek yê wê bi rastî dijmin bi zanîn dike ji bo ku zimanê me ji gewdê me qut ke. Dema ziman ji gewdo qut bû ji xwe rihê me bi kurdî ve diçe, hingê şexsiyeteke me yî ku em dikarin bêjin wala bavê min berê kurd bû, dayika min jî kurd bû ez niha kurdî nizanim, min ji bîr kiriye lê belê ez kokena min kurd e. Em ê bikevin rewşekî wisa de. Yek jê dijmin dike, yê di jî siyasetmedarê me bi zimanê dayika xwe naaxivin. Siyasetmedarê me yê li Bakurê Kurdistanê yê heta Şernexê nava bajarê Şernexê Cizîra Bota jî naxwazin. Tirkî ketiye di xwîna wa de û zimanê tirkî biye wekî biye amûrek ya jî mirov bêje rêbazek ya Pêşketina rewşenbîrî heçî ku bi tirkî biaxive, demek mirovekî gelekî serkeftî ye, yê kurdî biaxive wekî ku bêhna paşketinê jê tê lewra çimku bi tirkî nizane. Li gor pîvanên ola îslamê hûn dikarin li ser vê çi bêjin? Fermo, Seydayê birêz. Xwedê ji te razî be inşallah. Ez nikarim bixime sukra îslamê de zê xime sukra xwe de mamosta. Yanî rastî ev na yanî erkeke û wacibeke ji me hemika tê xwestin. Ji her însanekî welatparêz, ji her însanekî welatperwer tê xwestin ku gerek xizmetê bike ew tiştê ku dijminê me dixwaze bihelêne, ew tiştê ku dijminê me dixwaze ku winda bike ku em jî li pey wî na neçin. Yanî em li zimanê xwe, em li heqê xwe, em li mafê xwe guhdar bikin. Mamoste, heta ku civaka me, heta ku miletê me ji wan rêber û serokên partiyên ku bi kurdî jî naaxivin û ku dibêjin em rêberê miletê kurd in, heta civaka me ji wan re çepka bide û ji wan re bêje bijî, wê ev plan berdewam bike. Ji civaka me tê xwestin ku pişta xwe bide wana, li wan guhdar neke. Jê re bêje heta ku tu xwe fêrî zimanê min neke tu çawa min fêr tê hayê te ji min hebê? Tê çawa karibê min biparêzê û hê tu nikarê ku bi zimanê min biaxivê? Rastî mamosta ev ne erkeke wacibeke sukra civakê de, ev ne erkeke wacibeke sukra Zaneyên Kurda de ev na erkek û wacibeke sukra şêx û mela de, ev na erkek û wacibeke di sukra hunermenda de, ev na erkek û wacibeke di sukra roşenbîra de ku vê mesela hana bi qewet bikin, gur bikin. Mamosta te anî bîra yanî te anî ziman te got li Bakurê Kurdistanê. Ne Bakurê Kurdistanê tenê di xeterê de ye. Îro civakekî me gelekî mezin, civakekî Kurdistanî di welatê penaberiyê, di welatê xerîbiyê, di welatê koçberiyê de, di welatê Ewropa de mixabin ew jî îro di bin pêla de ye ku ew jî zimanê xwe winda bike. Yanî ez soz didime te Yanî ez nikarim navê mizgîniyê jî lê bikim ji ber ku mixabin ne mizgînî ye. Ez soz dime te ku niha û deh salî dî de ev yanî sedên hezarên malbatên Kurd ev ê ku hatine Ewropa ew bi xwe jî kurdîtiya xwe ji bîr dikin. Ji ber ku mixabin heta vê deqa hana ne planek heye, ne bernamek heye, ne hazirîk heye em çawa van malbatê xwe yî Kurdistanî ku ji Rojava, ji Bakur, ji Rojhilat, ji Başûr. Bazdan hatine Ewropa koçberiyê heta niha ne planekî me heye di şêxa de, ne planekî siyasetmedar e, ne planekî partiya heye çawa karibin van malbata biparêzin. Mixabin îro em jî weke xelkê belkî nêzîkî seraserî Ewropa 110 120 camiyê me hene, camiyê me ti xizmeta nakin. Camiyê Tirka mîna sefareta îş dikin. Camiyên Tirka mîna sefareta îş dikin. Ji ber vê yekê mamosta yani ez gelek cara yani diçime Almanya sefera Almanya dikim ez bi dan û standinê bi dost û hevalê me gul Almanya ne em hinekî mîdya Almanî dişopênin. Meyze bike Alman siyasetmedarê Alman dimênine ecêmayî çawa Erdogan tê Almanya bi Tirkê Almanya re diaxivê wek Tirkekî gol Stenbolê ye. Yani ferqa wî Tirkî gol Almanya, ferqa wî û wî Tirkê gol Stenbolê nîne. Bi nefsa xîtabê Erdogan bi wan re diaxivê. Sebeb ji ber ku Tirka karîbûn ku xwe biparêzin di hundir wê camiya de, di hundir wê komela de karibin di hemberê civaka Ewropa de xwe biparêzin. Ê me em helayî ne. Me xwe kiriye bavê welatparîziyê û em wendayî bûne. Me xwe kiriye bavê kurdîtiyê û em di malê xwe de bi kurdî naaxivin. Me xwe kiriye bavê Kurdistanê û heyê me ji Kurdistanê nîne. Gazina ne ji tirka bikin, gazina ne ji ereba bikin, gazina ne ji farisa bikin, gazina ji xwe bikin. Kes ji me derbasî dibistanê kurdîtiyê nebûye. Em bi zimanê dayika xwe diaxivin, gotinekî me rast, gotinekî me xirab, em hêdî hêdî xwe fêr dikin yanî. Ji mirov tê xwestin, ez yanî axiftina min ji seyda û mela û şêxa re ye, ji siyasetmedara ye, ji hunermenda re ye, ji rewşenbîra re ye ku em xizmeta xwe geş bikin, gur bikin, hem li welat, hem li welatê penaberiyê Planin bêne dayîn. Mixabin heta niha ew parastina netewî heta niha me çênekiriye. Em li her çar parçê Kurdistanê em hewar dikin Kurd bin destên, Kurd hatine helandin, Kurd nav linga de çûne, heta niha me ti hazirî jêr nekiriye. Em ê li civata rûnin yaw civaka Cihûwa çiqa baş e. Civaka Cihûwa çiqa karîbûn ku xizmeta xwe bikin. Civata Cihûwa çiqa berxwedan kirin. Pismamê min û civata Cihûwa berî ku dewleta xwe çêkin planê xwe danîbûn. Civaka Cihûwa berî ku dewleta xwe bêne wicûdê parastina netewî çêkiribûn. Mixabin heta niha ti parastina me yî netewî nîne. Parastina partiya heye, parastina civaka heye, parastina şêx û mala heye, parastina axa û eşîra heye. Lê parastin bi rengê civaka me yî Kurdistanî ku hin kesên roşenbîr, hin kesên zane, hin kesên pisporê civata ku lev rûnin karibin planekî ji me re çêbikin, em hazirîkê bikin, çawa civaka me di welatê penaberiyê de neyê helandin, çawa civaka me li welat newê helandin, Çawa em planekî çêkin piştî deh sala, piştî 20 sala, piştî 40 salî gencê me evê ku li welat, li Ewropa dixwênin, ê ku bibine textor, ê ku bibine siyasetmedar, ê ku bibine muhendis, ê ku bibine abuqat, çawa karibin herne Kurdistanê ava bikin? Mixabin heta niha tiştek nîne. Em ê derkevin ser televîzyona Erdogan pîs e, Erdogan munafiq e, Erdogan zalim e, Erdogan tehdê dike, Erdogan, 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 Erdogan. Temam pismamê me miqabilî wê yani karê me miqabilî wê ne çi ye? Miqabilî wê ne basa ma ev qas xêfê ku me kirin qey ne basa. Bes mixabin welat bi xêfa nayêne avakirin. Dengê te nîne mamoste, dengê te nakim. Mamoste dengê te nakim, daxwaza lêborînê dikim. Deng çû cem me. Mamoste daxwaza lêborînê dikim rastî cem min. Nizanim teknîk ji cem te ye, ji cem min e. Ez bi xwe ti dengî nakim. Dengê te nayê min mamoste. Na mamoste deng nîne. Ebeden dengê te nakim ez. Anha hat. Belê mamoste. Belê. Seydayê birêz me me bi rastî îşev tu westandî jî lê belê em ber bi dawiya bernama xwe ve tên. Me divê em ji cenabê we peyama we ya dawî li ser Bi munasebeta meha Remezanê vê meha pîroz hûn çi dikarin ji gelê me re bêjin û em dikarin êdî hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe ve herin, fermo peyama xwe ya dawî ji me re pêşkêş bikin. Spas dikim Xwedê ji te razî be mamoste Gernas spas bo vê yanî mêhvandariya ku we şeref da min ku ez bi we re bibime mêhvan û spas bo dost û hevalê me ku yanî ew alîkarî kirin û ez spasîkî germ ya Yanî ji dostê xwe re û ji birayê xwe re û mamostê xwe re, mamoste Kawe Urmiya re jî bişiyênim ku ew yanî bû sebeb û elaqedar nabeyna min û we de ku ev bernameha bê çêkirin. Xwedê Teala emrî dirêj bike û ê we jî înşeallah. Rastî me peyama dawî ji meselê re nîne mamoste yanî ev na berxwedanek e, ev na karek e, berdewam e gerek îro û sibe û dusbe Gerek em di wê mesela ha de xizmet bikin ku em karibin em çawa xwe biparêzin, em çawa civaka xwe biparêzin, em çawa civaka xwe bihmênin ji vê helandina ku di kevinê de mixabin em gihiştine yanî demekê de ku yanî gelek cara yanî ziman tê helandin, maf û heqê me tê helandin, Gelek cara em ketine zemanekî de heta xayîntî, heta xayîntî bûye nerîneke dî. Yanî ev na yanî ji wan tiştên ku dila tê şênê, ji wan tiştên ku birînê dixê dilê însan de ku mixabin di nav civakê de dijmin karîbû heta xayîntiyê, heta yanî emaletê, heta yanî dijîtiya miletê xwe jî Go bûwe nerînekî dî yanî wechet nazar, dîtinekî dî. Fe mixabin yanî ev qa mesele hatine kirin, ji me tê xwestin ji wî kesên go dilşewatê miletê xwe ye, ji wî kesê go dilê wî na agir pê de ye di vî êşa milet wî de çêdibê, go xizmetê bike, kar bike, bêgoman di karê wî de di xizmeta wî de jî Wê kêmasî çêbibê lê jê tê xwestin ku berdewam bê heta ku nifşê dî werin ku vî karê ha jî berdewam bikin. Careke dî spas dikim mamoste Gernaz bo te, bo heme karmendê Mezopotamya TV. Careke dî spasiya xwe we bo mamostê xwe hêja jî mamoste Kawa dikim. Xwedê Teala emrê we hemika dirêj ke înşallah. Em jî gelekî spas dikin Seydayê birêz bi rastî jî We xeml û rengek ne tenê da Mesopotamya, we îşev xeml û rengek şewq û şemalek da her çar beşên Kurdistanê, bi hezaran kesên bawermend, zana, dildarê ol û civakê û gelê xwe li we guhdarî kirin. Ez bawer dikim gelek tiştên di tariyê de ronahî bûn, gelek fikr û ramanên ku xetimî bûn bi saya serê va şîrove û axiftinên we Li ber çava zelal bûn. Ev ya ji bo me şane û şerefekî gelekî mezin e û em hîviya sihet û quwetekî gelekî mezin. Em hîvîdar in tu tim nava wekî gulekê di nava gelê me de bi sihet û quwet bijî. Em silav û rêzê xwe ji vê derê heta wê derê ji we re pêşkêş dikin û bi ser çava û ser serê me re hatine. Spas dikim mamosta Xwedê ji we razî be emrê we jî dirêj be înşallah gelek spas. Ez ê li mamoste Kawa jî guhdar kim berî goz herim. Kerem ke mamoste Kawa. Belê mamosta berî her tiştî ez bi dilekî gerim kesayetiyekî wekî we rêzdar bi rêz û hurmet pêşwazî dikim ku we em neşikandin û îro bûn mêvanê şaşeya Mezopotamya TV. Bînerên me, temaşevanên ezîz û mamosta Gernas bi peyamên xwe, bi pirsên xwe yên hêja her çiqas belkî bi du bernama bernameyekê têrê neke jî lê bi giştî peyamên we ewqas pîroz û muqedes bûn ku mirov dikane wekî çawa diçe ber eynikê li xwe temaşe dike kêmasiyê xwe dibîne. Ez di vê bawerê de me ku tiştên dilê her kurdekî xwedan îman. Ji ber ku ez di vê bawerê me belkî ne hedîs bê jî rivayet bê dibe hubbul wetenî minel îman. Eger ku miro xwedan îman e, îmana miro xurt bîte miro bêguman dibe. Wa tu bi we şêx dizanê ku ne hedîs e jî. Ez ez lêborînê mamostayê xwe bi cesaret e. Yani mamosta tu dizane xwezaya welatê me îro ke tê şewitandin. Îvê di van kêliyane de jî bêguman yanî tê talankirin, tê vêrankirin. Hemen bi navê Vi dînê pîroz û muqedes e çawa bi xwe tîne. Eslinde min dixwest pirsekî mamostayê xwe bî lê ji ber ku tu pir westiyayî bernameyê me wê pêşerojê hebin ji ber ku her desthilatdarekî her dagîrkerekî ser vê axa pîroz û ser vê gelê nazdar ola îslamê bi kar îna ji xwe re bûne dewlet lê bi vî navî jî ayetê Qurana pîrozê veke veke enfal veke ku îro ke danayne ser çekên xwe we eiddu lehum ma istata'tum min quwe ve ve ku tê ser dîwarên Kurdistanê nivîsne Îslam dînê xwînê ye. Yanî şiarên wisa sloganên wisa bêguman kir çêkirine heta roja îro jî dimeşîne feqet mixabin û sed mixabin yanî ciyê îbadetgahê me melayên me her vekî ça cenabê ve anîn ziman Rastiya dînê îslamê, rastiya Xwedê înkar kirine piranî van. Lê kesayetiyên ku mînak em bibêjin wekî Nemir şehîdê şehîdê me Şêxê Nemir ku bi cesaretekî mezin serî di hemberî van rakir û welatê xwe jî belkî neterikand, çi cara neterikand, serî netevand. Yanî gelek tişt hene mijar û rojev gelek kûr û dûr û dirêj e bi rastî mirov dikane ser biaxwe ema Îşev bi rastî bi rastî ez di vê bawerê me ew kesê ku ji hebûna xwe nasnameya xwe ew ayeta pîroz ya ku em îro bi hev re pirsa didin distînin cewaba li cenabê te ve diyêne ku zimanê me ye bi reng û şekl û şemayilê xwe ayetek ispata hebûna Xweda ye mirovahî ye ku îro ke bi destê van kesê ku vê ola pîroz vê Qur'ana pîroz ku bi kar tîne bi gelê nazdar ku exlaqê dînê îslama pîroz eger tu pakî û pîroziya wê bigerê tu dê dîsa kanibe di nav vê civaka pîroz de peyda bike. Eger ku bête rêza peydakirina sekna exlaqî belkî ew welatên ku em behsê dikin Rojhilata Navîn di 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 sefeya 149 yan jî 129 bigirin hemen ew welatê ku îro ke em tê de jiyan dikin Skandînavya tu bigire Tu bîne miqayeseyê exlaqê dînê îslam bike çiqas tê de ferq heye. Ji bo wan peyvên te yên pîroz, ji bo wan şirovan, ji bo vê kesayetiya te ya nazdar, ji bo ku em bibêjin mînakî wekî cenabê te ku yadigarekî pîroz e tu, herdema hergav di nava civaka me de wisa wekî gulekî şewq û şemala xwe bidî welatekî pan û berîn û pîroz, Em vê hêviyê dixwazin, sihet û quwetê dixwazin, Yezdanê dilovan te ji hemû belayan biparêzê, Xwedê îmana te kamil bike ku te dilê hemû bînerên me xweş kir. Ez gelek dirêj nakim, ez gelek keyfxweş bûm li ser navê Rêveberiya Mezopotamya Hemîd Urmiye ser rêjê Mamosta Gernas Koçer ku zehmet kêşa îro moderatoriya vê berna pîroz kir. Em dil û can bejna xwe li ber kesayetiya te ditevînin û keyfxweş bûm ku te em neşandin mamoste, Xwedê gel te bîte. Spas dikim kekê Kawa gelek spas bo te spas bo kekê Gernas kekê heme dost û hevalên go yanî pişt ekranê de jî ew xizmet û kar dikirin û te anî ziman jî rastî gelek mijarên başqa hene go mirov karibê pê biaxivê haceta civaka me pê heye haceta miletê me pê heye go em jê re bidine xuyakirin wek go te anî ziman jî mixabin go her tim Yanî ev ola hay muqeddes, ev ola hay pîroz ku dijminê me bi kar tênê di himberê di himberê civaka me de, di himberê mîlletê me de mixabin gelek behwermendê me jî hene ji ber ku behweriya wî bi nefsa wî jî nîne dikeve heyretê de dibe ya û Dêmek dijminê min rast e. Netîce ku yanî neheqiya xwe, batilê xwe, kirasê îslamê lê dike, gelek kesê me hene, gelek dostê me hene, gelek ji malbatê me hene, gelek ji miletê me hene, yanî behweriya wî jê diçê, zan dike ku dijminê me xudan heq e. Fe rastî erkeke, wacibeke, yanî ku em hê jî xizmet bikin, rastî em di gelek kêmasiye de ne mamoste Kawa yanî me Tiştek ji miletê xwe re nekiriye. Heta vê deqê yanî hê me weke melayên ereba nekiriye. Heta vê deqê hê me me weke melayên farisan nekiriye. Heta vê deqê me weke melayên tirkan nekiriye. Em gelekî paşmayî mane yanî. Mixabin yanî wek got te anî ziman yanî ereba yanî ne tişt yanî ez nabê ne tiştek bûn jî bes bo xatirê em hurmeta mileta bigirin bes ereb ne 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 dewlet bûn yanî ereb ne ne ew hedareta wa hebû. Yanî wekî nimûne yanî heta ku di rengekî ji rengê zewacê yanî ji bo xatirê bidê xuyakirin. Gorengekî wê hebû belkî gelek caran aniye ziman di gotinê de digo zewacul istibda yanî zewaca parçe yanî yekî axa go çûba gundekî yekî helbestvan çûba gundekî yekî hunermend xweşik weke te çûba gundekî zilam ji pîreka xwe re digot digo here îro li mêvanê hunermend be mêvanê wî yê şervan be bere li cem te raz bê belkî hema xwezî tu jê bi hemil bibê go zarokê me jî kurê me jî li wî yê hunermend were kurê me jî li wî yê şervan were. Bes evna wekî nimûne ku mirov fêm bike civata ereba çawa jiyan dikir, di riya îslamê de, di riya dînê Muhammed eleyhi selatu weselam karîbûn ku bibine dewlet bi bi hezarê sala, 1000 sal hukum teqrîben li jiyanê kirin. Faris e û tu ji min çêtir yanî seqafet û û hedareta Farisa mamoste Kawa nas dike yanî Faris yanî bi wextê ku dewleta Ereba dest pê kir yanî hedareta Farisa dewleta Farisa winda bû Farisa karî bû di riya Îslamê de careke dî wê hedareta xwe wê dewleta xwe bêne meydanê. Tirk demê ku hûn behsa wa bikin di dîrokê de, di dîroka musulmana de ne ku ez Kurd im behsa Tirka dikim. Di dîroka musulmana de behsa Tirka tê kirin dibê çete bûn. Çete bûn cem Ebbasiye, çete bûn cem wan miletên ku hebûn. Tirka karîbûn di riya Îslamê de Ku îro dewleteke xwe ava kirin ku 400 500 salî hukum kirin. Meqûl e ev dînê hana nikaribê me Kurda himbêz bike. Mumkin e ev dînê ku Tirk û Ereb û Faris himbêz kirin meqûl e nikarê me Kurda qebûl bike. Bêgoman ev dînê ha jî me jî qebûl dike lê kê masî li cem me ye mamosta. Eyb li cem me ye. Em bi xwe ne behwermend in. Em bi xwe ne razî ne. Em behweriya xwe bi hevdû nakin. Em ji dijminê xwe re gelekî reklamçî ne. Em ji dijminê xwe re gelekî muceb in. Em bi dijminê xwe gelekî bi çavekî mezin lê meyze dikin. Lê tu? Na na tu li ber çavê min xuya nakî. Tu niha behsa hunermendekî tirk bikî ez ê gelekî bi rengekî gelekî mezin ez ê navî wî ênima ziman. Lê tu behsa Kawa Urmiya bikî Kawa Urmiya kî ye? Yanî ez te ber çava nabînim. Mixabin he ev nexweşî ye ku ketiye nav civaka me de ku em her tim bi çavekî mezin em li dijminê xwe meyze dikin, behweriya me ne bi nefsa me hatiye. Kurdo bi xwe behwermend be. Kurdo ji xwe wasiq be heta ku tu bi xwe ne behwermend bî Kurdistan nîne. Kengî tu xwe bi xwe behwermend bûyî Kurdistan wê ê ê razî razî û ê nerazî ber serê xwe li 15 dîwara bixê. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî win. Wey te her hebi mamoste gelek pîroz e. Ez bi gotinekî pêşeva Qazî Mihemed rehma Xwedê li hemû wan cangoriyên Kurdistanê be dibêje ji bo xatirê Xwedê ji vê saetê û şûnda ji dijminê xwe bawer nekin. Eger ku hingiv jî dan te, eger ku hingiv jî dan te berve, bizanin di nava vî hingivinî de jehr heye. Jehr heye. Ji bo xatirê Xwedê werin wê saetê û şûnda şervanên azadiyê, qehremanên Kurdistanê, şerefa namûs û kerameta wî gelî diparêzin, Xweda ji wan hez dike, wê xwezayê diparêzin. Werin em di vê saetê û şûnda îdê em jî wekî mamosta gote bibin Kurd, Ji xwe hez bikin, ji xwe wegerin, mala te sed carî awa berî bername xilas bû mamosta Gernas ez lêborînê dixwazim ji ber ku gelek daxwazî hatine gotine me jiyannameya mamosta Doktor Şêx Murşid El Xeznevî nedîtiye em dixwazin careke din jiyannameya mamosta diyarî gel bikin bila gelê me di vê veşanê dawiyê ji ber ku gelek însana nêzîkî ez barim 10,000 însan vê gavê veşana zindî Mamosta guhdarî dike, temaşe dike, lizzet birin, behremend bûn, sûdmend bûn. Mala te sed car ava Xwedê ji te razî be. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Yeketiya Netewa Kurdistanê. Spas dikim mamosta ji bo wê derfetê. Careke din spas dikim Seydayê birêz, careke din spas dikim ji bo hatina we û em xêrhatina Kawa Ormiye jî dikin. Ewî jî dawiyê de ji bo peyamên wî, ji bo nêrînên wê, ji bo nirxandinên wî yên xweş. Em hema wiha bêjin, Xwedê alîkarê me hemiya be û riya me û riya gelê me ber bi azadiyê û serkeftinê ve vekirî be. Na, ez ne li gel te me. Ez ne li gel te me. Xwedê alîkariya me be, Xwedê alîkariya kesê ku alîkariya xwe dike. Barê xwe nexne sikura Xwedê de. Muheqeq, muheqeq. Em heme behwermendê, em heme behwermendê Xwedê Teala ne. Lê Xwedê Teala sunnetî wî di nav vî kewnî de hene. Xwedê Teala wê alîkariya me bike demê ku em alîkariya xwe bikin. Innallaha la yughayyiru ma biqewmin. Heta yugheyyiru ma bi enfusihim. Guh bide xwe wê Xwedê li pişta te bê. Jevdû hez bikin Xwedê wê ji te hez bikê. Guh bide heqê xwe, mafê xwe, welatê xwe Xwedê wê alîkariya te bikê. Lê li camiyê rûnim, di mala xwe de rûnim Xwedê çêkê ew karê betala ye. Belê Seydayê birêz, hemî peyam jî di cihê xwe de ne, hemî yê ku guhdarî kir û yê ku temaşî kir şox gihîştin wê qenaetê mebest jê çi ye, mexsed jê çi ye. Em hîvîdar in ev bû wekî dermanekî yê noşedarê ji bo fikr û ramanê gelê me û bi hêviya rojên xweş û azad û serkeftî careke din em serkeftinê ji we re dixwazin, silav û rêzê xwe ji we re Spas dikim pêşkêş dikin. mamosta. Spas dikim memnûn. Doktor Şêx Murşîd Me'şûq Xeznewî li sala 1977 an de li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo hatiye dinyayê. Kurê duyem yê Şêxê Şehîd Şêx Me'şûq Xeznewî ye, yê ku li sala 2005 an de li zîndanên dewleta Sûriyê hate şehîdkirin. Şêx Murşîd oldarek e ku doktoraya wî di lêkolînên îslamî de heye û li ser mijarê nûkirina olî gelek dîtin û ramanên wî hene. Ew ji hêla ciwanên gelê Kurd ve têt rêzkirin. Ji ber helwêstên wî yên zelal di parastina mafên gelê Kurd de nav û dengekê wî yê fire heye. Şêx Murşid Me'şûq Xeznewî zewicandîye û pênc zarokê wî hene û li sala 2006 an de koçberê Ewropa li welatê Norwêjê bûye. Niha li wî welatî dijî û serokatiya Weqfa Şêx Me'şûq Xeznewî ji bo diyalog, tolernas û nûvekirina dînî dike. Ew beşdarî gelek konferansên olî û siyasî yên têkildarî karûbarên Kurd û Sûriyê dibe. Doktor Şêx Murşid weke îmam û waîzek li Mizgefta Sunne li Norwêjê û endamê Komîteya Diyalog û Nirxandinê digel kesên ku tevlî şer bûne dixebite. Bernameyek ku ji hêla hikûmeta Norwêjî ve ji hemwelatiyên xwe re ku beşdarî çûna herêmên şer û şer bûne li Sûriyê da ku wan vegerînin nava civaka Norwêjê. Gelek bernameyê wî li ser TV'ên kurdî hene û çêbûne. Baxçeyê Gulê li ser kanala Kurd Yekê. Peyam li ser kanala Kurd Yekê. Peyamek taybetî li ser kanala Kurd Yekê. Qiblename li ser kanala Ronahî. Ol û Civak di kanala Newroz TV de û bi dehan bernameyên wî hene ku li televîzyonên kurdî hatine pêşkêşkirin û niha li ser medya civakî jî Bi dehan bernameyên wî hene, gelek pertûkê wî jî hene li ser Kurdistan û mafê çarenûsê nêrînek fekhî ye.